Êvara we xweş bînerên Çarpel Medya û Peyv TV'yê piştî du hefte carekî din em bi bernama Rojeva Rojava û bûyerên Rojavayê Kurdistanê, bûyerên nû yên Rojavayê Kurdistanê ez û hevkarê min Ebdulbaqî Husênî û du mêvanê me yê hêje em carek din îşev bi we re ne em ê bi hev re bûyerên du hefteyê hayê dawiyê şîrove bikin lê pêşiya bûyera de em bi xêrhatina mêvanê xwe dikin. Mêvanê min Fethullah Huseynî û Guman Huseyîn û dîsa hevkarê min Ebdulbaqî Huseynî em bi we re ne. Hûn bi xêr hatine ser sira ser çava hatine û pêşiya ku em belê pêşiya ku em dest bi bernama xwe bikin kurte vîdeokî me heye li beramber mijarên ku em ê îşev li ser biaxivin em gudariya wan vîdeo wî vîdeoyê bikin û paşê em derbazê bernama xwe bikin. Belê piştî vîdeoyê û carek din bi xêr ser sera ser çava hatin dê birêz Ebdulbaqî Huseynî li ser kurtejiyana we vîdeografikî pêşkêş bike û paşê em ê derbazê bernameyê bikin. Kerem ke mamoste. Belê spas kek Mîrza, êvar baş temaşevanên hêja, êvar baş mêvanên ezîz, pismam Fethullah Huseynî û her wekî mamoste Guman Husên, hûn tev bi xêr û xweşî hatin. Ji bo ku em her du mêvanên xwe yê ezîz baş nas bikin, ez ê hinekî kurtejiyana wan ji we re pêşkêş bikim. Mêvanên ezîz Guman Husên siyasetmedarekî Kurd e ji xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ye. Li gundê Remêlana Şêx sala 1967 ji dayik bûye. Xwendina xwe li Şamê qedandî beşê toreyê û zimanê Frensî lê ji ber sedemên taybet ewî tewane kiriye. Çalakvaneke û hertim amadekirina gelek şevbihêrkên Kurdî li Şamê li dar dixistin, çi şevbihêrkên siyasî bûn çi niyê çandeyî bûn. Endamê Komîta Kovara Jîn bû, kovarek bi erebî, bi zimanê erebî û kurdî dihat weşandin li Şamê ya Partiya Demokratî Kurdî li Sûriya nav du kevana li partiyê bû. Ji sala 1998 dest pê kir heta hejmara 103 ya gora westiya. Ew yek ji endamên rêvebirê wê kovarê bû, Kovara Jin. Îro ro endamê Bîroya Siyasî ya Partî Demokratî Kurdî li Sûriyeyê. Her wekî dî jî berî ana nûnerê ENKS'ê bû, Encûmena Niştimanî Kurdî li Sûriya, di koalîsyona niştimanî û hêzên şoreşê û opozisyonê. Ew nûnerê ENKS'ê bû di wir de. Ez bawer im mamoste Goman ev bûn derbarê jiyana te ger tiştek zêde li cem te hebe tu kare zêde bikî ji Na, spas, spas gelek memnûn. Belê. Pismamê me Fethullah Huseynî kes mirovekî navdar e wek nivîskar û helbestvan. Lê belê di dema dawî de karê xwe yê siyasî baş li dar dixe. Ew jî xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê li bajarê Dirbêsiyê sala 1970 ji dayik bûye. Xwendina xwe wî jî wek şagirtekî zanîngehê wek di fakulta mafnasiyê de li zanîngeha Helebê dixwend lê mixabin ew jî ji ber sedemên taybet tewane kir xwe xwendina xwe. Di dema xwe de di gelek rojname û kovarên kurdî û erebî de nivîsandiye çi li hundirê welat çi ji dervê welat. Îro ro endamê Sendîkata ya Rojnamevanên Kurdistanê ye, endamê wê ye. Her wiha jî endamê Yekîtiya Nivîskarên Iraqê şaxê an beşê Bexdê. Yek ji endamê wê yekîtiyê ye, Yekîtiya Nivîskaran. Her wekî dî jî endamê Komîta Navçeyî ya Partî Çepê Kurd li Sûriyeyê wek siyasetmedar û îro li Silêmaniyê dimîne ew endamê Komîta Birêvebir ya Bîroa Rêvebiriya Xweser li Silêmaniyê dimîne wek nûnerekî wî an wek berdevkê wê li wir xebata xwe dike. Temam ez bawer im ev jî derbarê jiyana te eger tiştekî zêde li cem te hebe dikare ji temaşevanê me re zêde bike an bêje. Na wela spas Ebû Manî spas bo te û bo kak Mêrza bo mêvanê we spas silav. Spas bo hemû kak kerem bike. Belê gelek spas mamosta Elbaqî carek din mêvanê me bi xêr hatine. Ez bawer dikim ez navbera eva demekî dirêj bû ez ji ber karekî taybetî min nedikarî ez beşdar bibim. Lê mamosta Elbaqî îro li min lîstikekî kiriye hêştiye nav navbena sê heb Omeriya de û her wiha Huseyn û Huseynî ka ez ê çawa xilas birim nizanim. Wala hûn ser xetî jê hatîne gerek tiştekî baş ji we derê. Spas em hema derbazê mijarê xwe bibin. Mijara me yekem Beşar Esed ev demê hayê dawiyê nêzîkî salek ye di navbeyna dewletan de diçe tê hevdîtinan dike. Rûsya, Îran taybet serdana hevdiya kiriye û her wiha Komkara Erebî jî serdana wan jî kiriye. Lê 20 û piştê 20 salî piştê 20 salî serdana Çînê kir di 21 vî meha borî de serdana Çînê kir ji wê Çînê du tiştên taybetî dixwaze divê wek aborî piştgiriya me bikin û her wiha aliyê siyasî jî piştgirî ji wan dixwaze. Diyar e temarê wan ê bêjin çepîtiya berê carek din girtiye dibe ku Çîn jî alîkariya wan bike lê ez dixwazim vî ew kîm ji mêvanê xwe bipirsim. Pêşî ez ji birêz Guman Huseyîn dipirsim. Mamoste Guman Huseyîn di vî di van serdana de heta niha Beşar Esed wek serokê dewletê tê pêşwazîkirin û dewleta Sûriyê tê pêşwazîkirin. Her çend di nav beş dinyayê de hatiye dabeşkirin jî aniha lê dîsa jî wek serokê Sûriyê ji aliyê hinek dewlete ve û dewletê erebî ve tê dîtin û qîmetekî wisa jî dinê. Dawiya ha jî çû Çînê pêşiya 15 roj berê niha û ji wê jî ew kekî siyasî xwest û aborî jî alîkariya aborî jî xwest û Çîn jî qet ew problem û pirsgirêkên nav Sûriyê de qet bê ku wî li ber çav bigire soz daye ku piştgiriya Beşar Esed bike. Cenabê te çi dibêje? Belê spas destpêkê ji bo her du kenalên we, spas bo vê vexwendinê, spas bo mêvanê we. Bi rastî yanî Çîn wekû dewlet ne yanî destpêk Beşar el Esed baweriyê min de hatiye rûxandin ji bilî aliyê yasayî pê ve. Ew aliyê yasayî jî girêdayî bû bi yanî bi têkilî û danûstandina hêzên navdewletî û hebûna wî na bi di yekîtiya yanî dinyayê de, Umam Mutehîdê de. Ew ê ew rê jê re û ew derfet jê re hiştiye vekirî, ew jî li gor hinek ji va dewletê xwedî hêz ê ku Sûriya jî dişopînin yan ê ku pêşeroja Sûriya diresimînin, ew yanî belkî sedemin jê weke ew dibêjin nedîtina opozisyonê yanî bedîl, alternatîvekî ku Beşar el Esed karibê şûna Beşar el Esed bigire yanî eger hate rûxandin. Lê Beşar el Esed hatiye rûxandin, di aliyê civakî de rûxaye, di aliyê digel milet ve hatiye rûxandin. Ti yanî ew rewayî hebûna wî na ji bilî aliyê yasayîya navdewletî pê ve tişkî dî nemaye. Çîn ne cara pêşî ye yanî ne wê vê carê tenê li gor vê seredana ji bo Olimpiyatê Asyewî ew vexwendine cem xwe. Ew wek te amaje pê kir zêdeyî yanî ji 2004 li gor tê bîra min cara yekemîn seredana wê kir. Lê ew ji bo wê nabû yanî armanc ji vê çûna hanê ne ji bo ew Beşar el Esed yanî piştevaniyê tenê lê bikin ji bo ew karibin li hember berjewendî û rêka ku ewa ku hevrîşimî Terîq el Herîr, kember û riya herîriya ku Çîn dixwaze ji xwe re vekê, belkî derbasî Sûriya bibe ji bo wê bigihêne li ser Derya Spî, berjewendiyê xwe dipirsê. Yek jê ji bo karibe di aliyê aborî de ferebûn Çîn ji xwe re riya vekê, di do karibê digel Rûsa piştî vî şerê ku li Ukrayna çêbû, karibin ji xwe re wek hevgirtinekî li hember berjewendî û dora Amerîkana derbarî avakirina yanî hêzeka dîtir li hember Amerîka ji bo nema bimînê û serwerê dinyayê Amerîka tenê ye, dixwazin hewl didin ku serwerîka dî jî bê avakirin û eger em li dîrokê vegerin piştî şerê cengê di dowemîn dinyayê de ew yanî her du aliyê qutbî yanî di serekî çêbûn lê mixabin gava ku me dihat dîroka wê demê dixwend ew ê wê di serokatiya cîhanî bêhtirî wêna piştevaniya rijêma dihate kirin bêhtirî wêna yanî milet bin pê dibûn her du hêza li berjewendiyê xwe digerihan gelo wê fêde tê de hebe eger em em bibêjin careka dî ew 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 kar vegerê wele bibe sêqûlî wê çêtir bê va aliya de lê taliya wêna de Beşar el Esed weke daçekekî tê bikaranîn ji bo xizmeta berjewendiyê Rûsa, Îraniya û anha Sînî jî derbasî ser xetê bûna ji berê de Sîn piştevan e jê re gelek vîto digel Rûsa bi kar anîne ji bo miletê Kurd miletê Sûrî nikaribin çarenûsa xwe birya yanî bibînin û nikaribin ew kesê xwe didîtin dostê miletê Sûrî karibin dijî vîtoa wana rawestin biryarên navdewletî bistênin ku miletê Sûrî rizgar bikin ji vê rejîma ku yanî ne dar hiştin û ne ber hiştin û bû sedemê ku Sûriya bi vî awayê hanê parçe kir û û çi kesê li dinyayê re ne lazim ji hêlê çekdarên tundrew yan ji hêlê çekdarên ev yanî ê ê teror ê ku anîn welatê Sûriya û hişt Sûrî bibe golek ji xwînê û hişt Sûrî bibe yanî nakokiyên pêkhateyên Sûrî gur bike yanî çûna wîna ez dibêjim wê muhetem bê çi qeysî Sîn yan Rûs yan Îranî piştevaniya wîna bikin ji ber vîna mileta wê her ew av serketî bê. Belê gelekî spas. Em derbazî va mêvanê xwe Fetullah bin. Birêz Fetullah em dibînin ku temam Beşar Esed li dewleta digere ku ji xwe re rê veke, pişta xwe bi qewet ke, hêz ke. Lê Çîn jî ji alîkî ve ji bo aboriya xwe li dinyayê belav bûye. Her wiha demekî dirêj e ku li welatên erebiyê jî bi hêzek quwet li wê ye û em dizanin ku Beşar Esad çû nav Komkera Erebî de jî ewkekî baş dane wê em wisa bêjin qîmetekî baş dane û Çîn jî anha helbet li gor berjewendiyê xwe yê siyasî û li gor berjewendiyê xwe yê aborî jî dizane ku dewleta Sûriyê êdî hema bêje xirab bûye Sibê dusbe di di perçekî azadiya Sûriyê de û her wiha Rojavayê Kurdistanê de dê li wê dinyakî ewkê aborî heye, îş heye û her wiha em bêjin aliyên siyasî jî hene. Çîn heta niha ji aliyê siyasî ve li herêmê taybet li Rojavayê Kurdistan û li Sûriyê nedixuya lê va hêdî hêdî diyar e gelo ku ew jî niha êdî dixwaze bikeve nav van dewletên ku anha ew kê Sûriyê dikin ew jî bikeve nav wan a? Birêz Feth. Dengê te ne. Ne însiyatîfek, ne însiyatîfek cem hêzên navdewletî hebû ke vê qeyrana hanê bi dawî bike û êşa miletê miletên Sûriyê bi dawî bike. Hiqûqa derberederî, hiqûqa kuştin, hiqûqa xerabî, hiqûqa guhertin însiyatîfek cem hêzên navdewletî tune bû. Hemû kongirên gildora krîza Sûriyê çêdibûn, çil Cinêv bi, çil Estana bi, Çesûr çi bû hemiyan feşel danî ji ber ku îradak navdewletî tune bû ku mesela Sûrî yan krîza Sûrî çareser bike. Eger em bên ser rejîmê, rejîm di van du salê talî de bi rastî îstîada afiya xwe dike di riya Komkara Erebî de ji alîkî de û ji alîkî de sê palpiştê wê serekî di hundirê krîzê de hebûn ku ew jî qutbekî mezin wek Rûsya û paşê jî Îran bi şeklekî kirdar di hundirê Sûriya de û Sîn jî ji paş kewalîsa Sîn gelek cara wekana mêvanê weka guman jî behs kir. Gelek cara rê girt li beramberî ki gelek yanî eqûbat bê ser rejîma Sûrî yan heta rejîma Sûrî bête roxandin jî. Ti însiyatîfek cim hêzê navdewletî tune bû. Aneka ti li demografiya Sûrî binere Sûriye dabeşkirî ye. Sûriye qet'en ne yek welat e. Ebeden ne yek welatê dabeşkirî di navbera Koalîsyona Erebî Îslamî de, di navbera Rêveberiya Xweser û Hêzên Sûriya Demokratîk û di navbera rejîma Esed de. Yanî ev însiyatîfa navdewletî eger tune bi hêzên navdewletî bi taybet Rûsya û Amerîka eger nikarîbin li hev bikin, du hêzên îqlîmî bi quwet Sûriya kirin sahet tesfiyet hîsabat bo xwe Îran û Tirkiye û heya roja îro jî destwerdaneke gelekî bihêz di hemû herêmên Sûrî de destwerdana her du welatan heye û gihîştiye radeyekê ku heft şarên Sûrî bête dagirkirin û ne însiyatîfek û ne helwestek ji rejîma Esed derneket. Lê rejîma Esed diyar e piştî hiqa sal Ez nabêjim di ber xwe de hebûn ê di ber wî bidin, welatek wêran kirin, jêrxaneya wî aborî nehiştin, miletek derbader kirin, bi sedhezaran mefqûdîn hene, bi sedhezaran şehîd hene û heya aneka jî ne însiyatîfeke bo çareseriya siyasî ne li hundirê welat û ne ji dervî welat heye. Rast e eger eger însiyatîfek navdewletî hebe hemû etrafê mutenaze ê mutesare dikarîbin ser mêza diyalogê rûnin ê me timî li ji me Însiyatîf dibe di navxweyiya Sûrî de be. Hemû ew çareseriyên ya nexşeriyên ku dihatine pêşkêşkirin ji dervî Sûriyê hemiyan feşel anî. Hemiyan feşel anî ji ber ku hemû bi îradatên îqlîmî bûn. Ji alîkî de xwediyê rejîmê hebûn ku ew jî Rûsya bû, xwediyê Koalîsyona Erebî Îslamî hebû ew jî Tirkiye bû û her diya li hevdû nedikirin. Xeyaneka jî Sûriye gihîştin vê asta hanê ji wêrankiriyê wêrankirinê. Rast e rejîma Esed tawanbar e lê ê jê tawanbartir Ew opososyona ge ge gi wan hişt ge ge rejîma Esed ge însiyatîf li cim wî tune bû karîbû piştî şeş meha însiyatîfek li cim wî hele piştî şikenandina ritma sivîlbûna şoreşa Sûrî 2011 piştî şeş meha bû ecindatê derekî û Tirkiye hat ser xetê û serweterê Sunna lê xist û koalisyonek dirust kir. û miletê Sûriya derbeder kir û sînorên xwe ba wan vekir û hemû talî jî bi de'meke lojistî û bi xeraita û bi mueskerata bo wan tembî kir bo ku bên welatê xwe xera bikin. Yanî yek ji yekî tawanbatir e li cem me. Ne Koalîsyona Erebî Îslamî ji rejîma Esed baştir e û ne rejîma Esed ji wan baştir e ku her du jî însiyatîf li cem wan tune bû. Her yek ecindatê hineka bi cêbecê dike û her ya jî ser vî astî feşel anî. Ji ber wilo ne însiyatîf li cem rejîmê heye û ne Koalîsyona Erebî Îslamî xwedî biryar û ne xwedî nexşerê ye û di di dahatûya Sûriyê ji qenaetê min di piştî gi hiqûqa welat palpiştiya wan dikir û hemiya dej wan berdan nas kirin gi evane ser xenaema şer dikin û ser çetebûnê şer dikin ne doza wan ne doza kerametiyê û ne azadiyê û ne bo demokratiyetê bo Sûrî ne bo teedudiyetê ye. Ev e beş bona kursiya desthilatê, kursiya desthilatê ev ne destê Sûriya de ye. Kursiya desthilatê di merhela întîqalî de di destê hêzên navdewletî de ye di ew karîbin tewafiqê li ser vê mesele hanê bikin. Eger na, sibê ême em muqbil li ser hilbijartin e, eger welatek û hat istiqrar tê diçêbû, hêzên navdewletî bi xurtî hatin û çareserî bi destê wan de bi, û wê çaxê miletên Sûrî karin bi îrada xwe xelkê xwe hilbijêrin û serkirdê xwe hilbijêrin û qiyadak taze bo vî welatî hilbijêrin. Ji ber heya neka behsa destûra Sûrî tê kirin, yekî Sûrî xwedî îrade tê tune tê çilo destûrekî ji welatekî re binivîsin ew destûrê ew welatê hanê diherife, ew welatê hanê înhiyarek îqtîsadî tê de, ew welatê hanê perçekirî ye. Perçekirî welatê wî û şarê wî hatine dagirkirin û xelkê wan bi darê tifinga jê derdikevin û jê derbeder dibin û jê direvin û bi sedan ser riyê koçberiyê şehîd dikevin û dimirin û difetisin û ji birçîna dimirin. Ev e heya aneke. Kesek di vê mesela hanê de îrade li cem wan tune ye. Îrade ji ber em em bendî hêzên navdewletî ne ve ne destê Tirkiye de ye û ne destê Îranê de ye. Bi qeder ma destê Rûsa û Emrîkiya de ye ew neqşeriyekê deynin ki vî welatî vegerîn ser suka hêminiyê. Ez nabêjim ê vegerin pêş çarçewa 2011, 2011 bera hemû xelk ji bîr bikin û pêş hemûyan jî bera Bişar Esed vê qonaxa hanê ji bîr bike. Yek hizb û yek şexis û yek dê û bab hukmê welatekî kamil bikin û yek taîfe ev e mehal e. Em muqbil in ser tewafuqata, eger na em muqbil in ser muhasasata, eger na divê nexşerêyek bête danîn, ew hêzên bi quwet di hundirê Sûriyê xwedî bandor, ew karîbin akama wan li miletên Sûriyê hebin, gi heyaneka bergirî li ber xaka Sûriyê dikirin, li ber coxrafiya xwe dikirine, pêkhateyê xwe parastine, coxrafiya xwe parastine, nexşerêyek destê wan de heye, însiyatîfek cûm wan de heye, projeyek siyasî cûm wan heye, hêzeke leşkerî cûm wan heye gi Gi têkiliya wan hevpeymaniya wan digel hêzên navdewletî heye, evane hemû divê ber çava bêne girtin, ji alekî dî alîkî dî jî bê ber çava bê girtin, gi ew bi navê opozisyona erebî îslamî bê çiqas tawan di dest derheqê xelkên Sûrî dikirine û berî wan jî Bişar Esed û û hizba wî û menzûma wî emnî gi çiqa bi xelkê me li ser destê wan û ser fîşekê wan û bi topê wan şehîd ketine û mirine. Belê gelek spe yanî bi însiyatîf wextê cenabê we dibêje însiyatîf tune lê di nav axaftinê we de tê gotin ku însiyatîf destê Amerîka û Rûsya de ye. Eger ewana bixwazin Sûriye dikare carekî din bizvira dewletekî ya jî ewkekî aramiyê. Îca bi Beşar Esad ya jî bê Beşar Esad. Lê li vir em anha behsa Çînê dikin. Çîn piştî ev qas salî, piştî ev qas salî, piştî ku li di nav dewletên erebî de aliyê aborî ve xwe bihêz kir û anha dest avête Sûriyê bi bi mana wek cenabê we jî got ji bo ji bo festîvalekî gazî Beşar Esed kirine lê mana ne festîval e ji bo danûstandinên tiştên siyasî ne. Gelo Çîn jî dixwaze bibe desthilatekî li vira? Çîn, Çîn berê Belê. Ji bo Fethullah ew kê berdewamiya xeftina wî wî pirsî dikim paşê ez ê bime ba wî. Fermo. Ba birêz Abdulbaqî. Belê yanî zane Sîn Sîn aneka ew jî yanî rast e belê jî bandora Sîn heye yek ji welatên Encumena Ewlekariya Cîhanî ye welatekî zilhêz e welatekî kertê fişarê destê wê de hene dikarî bi fişarê û zextê li hemû welatên cîhan bike û karî bi beramberî Amerîka jî kertê fişarê wê hene û beramberî hemû welatan heye lê qutbê qutbê ke ke dema Menzûma Bişar Esed dikirin evana welatnî wazih bûn yanî rast e bi şeklekî kirdar wek min got Îran bû, bi şeklekî siyasî û diplomasî û leşkerî û mentiqa sahil ji destê wan de bû Rûsya bû lê bi şeklekî palpişteke navdewletî jî ser astên biryarê siyasî û ser astên biryarên ke derheqê rejîmê menzûma wî emnî derkevin Rûsya nedişt ev biryarana qet'an temrîr bibin û cê û bêne imzekirin û bibin yanî mexrecatê Encûmena Ewlehiya Navdewletî. Ji ber ewa Sîn ana sîada efiya xwe ez nabêjim dike. Sîn berê bandora wê heye lê aneka dixwaze derkeve yanî ser ser li ber ber wan adwa anê hanê. Divê divê me'mea hanê de û Piştî hoka sal yanî tu dikarî bêje ji zîdî 14 sala yanî ev rejîma Be'sî yan tu bêje Bişar Esed neçûbû Sînê îro wekû serokê welatekî hate pêşwazîkirin bes ve ev ne tiştekî veşartî heye aneka jî hemû hêzên navdewletî hemû ew welatên rojavayî ku xwe dîtin dema ku Mixabin gizî. Bo vê rejîma hanê Belê kek Mêrdan. Belê. Deng tê? Belê belê fermo. Belê yanî hêwî jî hişt hişt oflaziyek li cim wî çêbibe, hişt oflaziyek li cim Bişar Esed çêbibe. Hemû ew sefarat û konsulyat li cihê xwe man û sefarat yê konsulyatê wî ji hemû welatan ma. Tiştê ku belkî hebkî xwestin bandora welatên Ereba ser koalisyonê bibe lê tevî wa jî piştî vegera wî di Komkara Erebî de û yek xîtaba wî jî de minnetî li hemû Ereban kir. Minnetî li hemû ereban kir û va ez hatim vegeriyam komkara erebî û minnetî jî li wan kir û şert û mercê xwe jî avêt ser wan û piştî wê jî pişta xwe da wan û bir êvara gehere civata komkara erebî erebî li Riyaz jî serokê Îranê Îbrahîm Reîsî gihîşte Dîmeşq û li gel rejîma Esed 13 protokol îmze kir hemû jî dijî berjewendiyên ereba bû di hundirê Sûriyê de. Yanî ev oflaziya siyasî ne ji xwe ber tê. Ev ev 13 salê ji krîzê ke Bişar Esed Dîmeşqê hukm dike û mentiqa Sahel hukm dike û hindek herêmê de hukm dikin ne ji xwe ber tê. Ji ber yekem tişt wek min got îradak navdewletî tune. Wextê ez dibêjim Rûsya Amerîka Rûsya Amerîka vana karin nexşerê dînin lê hêzên ser erdê hene divê ew tewafqa dorsa wan çê bibe. Wek rêveberiya xweser dayîm însiyatîf li cem wan heye. Însiyatîf heye ge ême em karin mesela xwe Şamê hukm hel bikin. Mersela me ne li Cinêfê, Cinêf trênek bû û çû û hat û çû hat tiştek pêr derneket. Heya neka biryarê wê jî ne mulzem in û kes guh biryarê wê jî nade. Piştî wê mutemeratê redîf çêkir li Sûsî û Esana hemûyan jî feşel anî. Aneka em bi Bi hacetî hemû etrafê sîraê ne, etrafê ê ge karîbin xwedî bandor bin, karîbin çareseriya siyasî bînin pêş, em sewan li Dîmeşqê rûne, sewan em Qamişlî rûne çi me tu problem tune ye. Însiyatîf heye, hêzên eskerî hene, hêzên dezgah hene, îşê xwe dikin, parastin hatiye kirin, herêmek diherife, herêmek geşe dibe. Eger tu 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 bala xwe bidî ev herêmên gi gi hêzên navdewletî bi bi saya Îran û Tirkiye çavê xwe ser proja me digirin, tê lê binere herêmê me geşe dibin, herêmê gi Tirkiye palpiştiya wê dike wêran dibin, herêmê gi Rûsya palpiştiya wê dike ji nêza û birçîna dimirin. Em vana em van em van tiştana muqarel gel hevdû bikin, rast e ber gi bi çavekî li meseleyê dinerin dibêje eveya Proje rast e bi navê Netewa Demokratî lê hemû dizanin proje projeyeke Kurdî ye, serkêşa wê serkêşeyê Kurdî ye, ê derîba mezin danîne Kurd in û ê vê projeyê cêbecê dikin û heya roja îro li ser serê wê ne, dizanin ev jî Kurd e lê projeya Kurdî projeyeke ji bo nexşerêyekê ye, ew jî îstiqrara siyasî ye, welatekî teadudî Ne yek hizb hukm bike û ne yek fereziye hukm bike û ne yek taîfe hukm bike. Belê. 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 Em ê em ê werin em ê werin wî meseleyê jî em ê di nav xalê me de hene. Em ê li ser wî jî li ser ew tê jî biaxivin. Lê ez ê biçim ba birêz Ebdulbaqî Huseynî. Birêz Ebdulbaqî Huseynî serî da me got Çîn ava bû 20 sal li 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 sehayê nedixuya. û bi Beşer Esed re jî taybet van 14 salê hay dawiyê qet tu behsekî ji wî tune bû. Eva demekî kurt e ku li nav dewletên erebî û li nav rojhilat Çîn çiqas çe her wiha li Ewropa jî Rojava jî Çîn çiqas çe di aliyê aborî ve bandorekî giran datîne ser. Û ev bandora hay aborî Bixwazî nexwazî aliyê siyasî ve jî giraniya xwe dide ser. Çi bû piştî 20 salî Beşer Esed dît ku Çîn va bûye hêzekî navnetewî hem aliyê aborî ve hem jî aliyê siyasî ve û bi awakî destê xwe dirêj kir gihîşte piştî 20 salî gihîşte Çînê bi awakî wek serokkomarê Sûriyê mîna ku çawa qet tiştekî nebûye, mîna ku çawa qet tiştekî neqewimiye, li wê hate pêşwazîkirin û dixwaz xwestibûn ku festîvalê jî Beşer Esed vedike. Lê nizanim li wê çi qewimî em paşê behsa wî bikin û û niha jî niha jî Rûsya, Amerîka, Çîn û Tirkiye em bidin alî, aniha Çîn jî va dixwaze bikeve wê, dê ev mesele çawa be? Belê. Belê spas kak Mîrza. Bi rastî her du hevala jî Fethullah û Guman gelek tiştên balkêş gotin û tiştên min giring bûn. Lê belê çend xal in cem min jî hene ez ê lê zêde bikim. Ew bi xwe serdana Beşar el-Esed bo Çînê ez bawer im lîstikek bû ji Rûsya û Çînê dixwestin sîgnalekê bidin komela giştî a dewletên navnetewî di wê demê de dijiviyan û behsa kêşa Sûrî krîsa Sûrî dikirin Sînê û Rûsya gotin divê Beşar el-Esed em wek serdanekê jêr bixuliqînin. Ji ber ew serdana wî ji bo Sînê ne serdanek fermî bû. Serdanek bi rastî wilo pêkenîn bû. Bes mebestek çêkirî bû. Çêkirî bû. Mebestek Çînê yekem tê de bû û mebesta Rûsyayê jî tê de bû. Lê belê Sîn tu carî ne dûrî Sûriyeyê. Kêmanî di krîza Sûriyê de 2011 dema ku şoreşa Sûrî dest pê kir nav dikevana û heta îro ro ew Sîn Çîn piştevaniya rejîma Beşar el Esed dike. Wek ku Koman got di di Komela Giştî ya Dewletên Navnetewî heşt cara vîto bi kar aniye Li dijî biryarên ku li dijî Beşar el Esed pêk anîn, wî vîto bi kar anî wî û Çînê, wî û Rûsya da ku ew biryar neçin serî. Tiştekî dî heye, balkêş heye. Îro ro Rûsya û Çîn dixwazin ew jî hêzekê ji xwe re ava bikin li dijî hêza dewletên Rojava, dijî Amerîka û Ewropa. Dixwazin, dixwazin va welatên dî, welatên em bêjin, bêjin welatên yê sisiya, yanî çi Hindê be, çi dewletên Efrîqî be, Çi Sûriya be, dixwazin wilo balî xwe bînin, bikişînin, ew jî ji xwe re hêzekê ava bikin. Yanî ev ew stratejîk heye di navbera Rûsya û Çînê ku tiştekî wiha bike. Lê belê Sîn tiştekî dî heye. Îro ro Sûriya welatekî xopan e. Herifî yanî gelek şixul kar jê divê pêşerojê te jî anî ziman. Ew dibêjin Sîn Di vê serdanê de bi Beşar peymanek girêdayê mesela ekonomî gotiye eger were û Sûriye bê avakirin divê ez tê de bim di vê avakirinê de bim bi qedrê 10 milyar dolar divê para min jî di vê meselê de be. Yani ne bes Tirkiye çavê lê û Îran çavê lê û Rûsya çavê lê belê divê para Sînê jî di vê mesela avakirina Sûriye de hebe û wek ku me got 10 milyar dolar jî terxan kirine ji bo vê meselê. Tiştekî dî heye, belkî ev cara yekem xelkê me xelkê me xelkê me bibihîz. Min jêderekî baş anî, dibêjin îro ro leşkerên Sînî li ser xaka Sûriya henin, li herêma bi taybet li herêma Idlibê nin, ne di aliyê di bin destê rejîmê de, di bin aliyê destê opozisyonê de ye. Û ew leşkerên Sînî Peymanên wan di gel istixbaratên Sûrî de henin. Yani ev gelek tiştên Sînî di mesela Çînî em bi erebî jê dibê Sîn yani henin. Henin holê henin û nigê wê wek dibêjin derbasî Sûriya bûye. Ne ji anavê ji mêj ve ye lê belê xuya bû bin erd bû îro dixwaze derxe ser erd. Wek te jî kerem kir Îro ro Sîn bi xwe hay bûye. Me jî dewletek mezin im, dewletek zilhêz im. Yanî ew aboriya min gelekî xurt di cîhanê de. Çima ez siyasetê jî kar nakim. Yanî karê dawî go kir ew lihevhatina di navbera Siûdiyê û Îranê di lihev anîn di riya Sînê de bû. Îro ro dixwazin ligê wê derbasî Rojhilata Navîn bibe û karekî baş siyasî li wir jî bike. Demek gerek em wek kesên Sûrî bi gelemperî wek Kurd bi taybetî hayê me ji vê meselê hebe, nûsîn jî di pêşerojê de wênigek wê li Sûriye hebe. Gerek em wek hêzên siyasî Kurdî em karibin diyalogê bi Sûriyê jî re bikin. Ji ber ne tenê wê Rûs li wir bike em karin yanî pêşerojê de gerek ev hesaba di hiz de di hiz di zêhnê me de bin ku em karibin xwe bigihînin Sînê jî em kêşa xwe ya Sûrî bi gelemperî jêr bêjin û ya Kurdî bi taybetî. Belê. Belê gelekî spas. Birêz Guman eger tiştekî tê dawiyê de tune be em derbazê xalekî dinê dibin. Wela tê hema di sê deqa wilo ez dixwazim tiştekî yanî wilo bala min kişand yanî cihê Sûriya li ser xarîtê gelekî giring e û min amaje jî pê kir yanî Sîn dixwaze Sûriya qezinc bike ji bo berjewendiyê xwe û nemaze avakirina wê rêça hanê û belkî zêdeyî wilo jî digihê ku rêka hesin yanî a trêna jî peyda bikin Li gor wê rêkeftina ku bi Îranê re ya stratejî ava kirine, yanî wek mamoste amaje pê kir hema her li hem yanî dijîtiya berjewendiyê Emerîka di vê deverê de ye. Lê ez karim tiştekî bibêjim 2014 ez çûme Sînê û digel Wezîrê Xariciya Sînî rûniştim û li digel cîgilî wîna jî em rûniştin. Sîn dewleteke wek dewleta Sûriya erê aboriyekî gelkî xurt e Lê welatekî demokrat tê de demokratiyet tê de nîne, welatekî nikarê mafa biparêzê, mafê mirova tê de miriye, were perê wê na li hember dolar tu cihî nagirên, zimanê wê na di nav dinyayê de bela nebûye, tu roja nekariye bibe hêzek karibê çareseriya kêşeyê navdewletî bike, ev hemû problem in. Yanî Sîn di baweriya min de ji ber wextê el wir bûm gelek pirsê wana dihatine kirin hûn çima dijî Beşar el Esed derdikevin? Hûn weke kêmnetew çima hûn dijî Beşar el Esed derdikevin? Baweriya min de çi qeysî Sîn bi hêz bibe di aliya aborî de lê ne aborî tenê bingeheke ku Sîn karibe bibe dewletekî zilhêz, karibe wek dewletên lîberal demokratiyetê, mirovê mafê mirova yanî bingehnê dîtir jî gerekîn ji aliyê aborî de heta Sîn karibe bi wê dora xwe bileyzê ya bi wê rolê bileyzê ya karibe bibe cîgir ji dewletê Ewropa û Emrîka re. Spas. Belê gelek spas. Meriv dikare li ser vî mijarê gelekî bisekine, biaxife lê ji bo ew kî wextê me em vî mijarî li vir diqedîn em derbazê mijara xwe yê duduya dibin. Mijara me yê duduya Rûsya dibêje nexşerêyekî nû ji bo lihevkirina Tirkiye û Sûriyê car din pêşkêş kiriye. Em dizanin ku ev ev nexşerê nexşerêyekî ewilê nîne. Di nav çer dewletan de çêbû, di nav sê dewletan de Rûsya û Tirkiye û Îran de nexşerê hat pêşkêşkirin. Di nav çar dewletan ku Sûriye bi xwe lê bû nexşerêyekî hat pêşkêşkirin. Lê aniha Rûsya bi serê xwe tê gotin ku nexşerêyekî dan pêşkêşê dewleta Tirkiyê û ê Sûriyê kiriye ku kêşe xwe, problemê xwe, pirsgirêkê xwe hel bikin û bibin du dewletên dost. Ez hema dîsa ji birêz Guman Huseynî dipirsim serî de hê ku em li ba hev in nêzîkî hev in. Haya te ji vî ewkî heye tune ye û û tu tu ji vî ewkî çiqasa bihêvî dê bibe ya jî nebe dewlet qebûl bikin ya nekin. Sûriye dibêje gere Tirkiye ji xaka min derkeve paşê ez pê re biaxivim û Tirkiye jî dibêje gere ev Mesela Kurda were helkirin, mesela terorîzmê were helekirin, mesela demokrasiyê were helkirin paşê ez ji wê derkevim. Cenabê te çi dibêje? Deng tune. Spas. Belkî ew bêtirê wêne berî ku hilbijartinê serokatiya li Tirkî çê bibin ev gelekî kete rojevê de û hate diyarkirin û Erdogan jî belkî dixwest di wê demê de qezincekî bike ji bo xatirê lê Erdogan bi ser ket û bû serokê dewleta Tirkiye û ew jî aniha ez dibêjim wê ne wilo bi hêsanîkî karibê gavna baş bavêjê digel rejêma Esed ji ber dewletên Erebî gava ku xwestin rejêma Esed bikişênin û bibine camia yanî ew çarçova dewletên Erebî camia Erebî hinek tişt jê xwestin. Beşar el Esed vegeriha wezîrê wezîrê derveyî Sûriye di ragihandinê de tiştin gotin weke bibêjin inu ew tiştê hûn ji me dixwazin em nikarin pêk bînin. Yanî gereke Beşar el Esed piştî wê vegerê yekser girtî berdabane ê li cem xwe ê çarenûsa wana winda diyar kirbane ê mirî ji xelkê wa re bigotane tu gav navêtin gi ew di wê slogana got gotin gav bi gav. Tirkiye ez bawer im nikare li gor berjewendiya xwe tenê ya li berjewendiya Rûsa tenê gav nabavêje ji ber divê berjewendiyên hêzên Erebî û dewletên Ereba jî ber bi çav bibîne Tirkiye jî anha çavê xwe berdaye sûka deverê yanî dewletê Erebî û ji xwe re li rêna digerê ku karibê tê de aramiyê pêk bîne karibê ji xwe re bazirganiya xwe tê de bike. Tirkiye xwe dibîne dewletekî xwedî hêz, xwedî rol di deverê de lê ne wê hêsaniyê ye ku karibe gavna bavêjê û ez bawer im ew bingeh li cem Beşar el Esed jî nîne wa tenazulata bike ji Tirkiye re ji bo xatirê ku Tirkiye bêhtirî anha destdirêjaya xwe derbasî Sûriya bike. Her du alî jî li ser doza Kurd û doza mafê miletê Kurd bazarê xwe dikin û bi gotina dileyîzin ev ê hewê bêjê teror e û ev ê hanê wê bêjê parçekî ji Sûrî dibin lê di talî de her du dewlet jî ez bawer im heta rûs jî bi wana re bi tena xwe bê govîneka dewletê erebî hebê wê nikaribin ti çareseriya bikin û ew çareserî jî wê encam nedin ku careka dîtir Beşar el Esed vegerê û wê yanî karê xwe yê rewa bike û bavêjin gav bi aliyê ku. Yanî hikûmeteka bi erebî jê bê musalaha yanî lihevkirinê bê yan yekîtiya niştimanî bê li dûrî weke ku Rûs dixwazin bikin li dûrî biryarên navdewletî ez bawer im ev karê hanê wê ne hêsan bê hebûna Amerîka di deverê de li aliyê rojhilat wê gavekî yanî sedekî gelkî mezin e li ber wê projê biryarên Emrîkî ê ku uqûbata avêtine ser vê rijêma hanê ne bi hêsanî ne ku rijêm karibê xwe ji bin wa bara derxê tu dewletê anha jî karibin ku li ber biryarê Emrîkî rawestin ez bawer nakim ruxmê Rûs û Sînî anha derbasî ser xetê bûne dixwazin bi Emrîkana re li ser erda Sûrî hinek bazara bikin lê rewşa Okrayîna ew a giring e, encamê silha Okrayîna wê çareseriya wê na di Sûriya re diyar bê. Spas. Belê gelekî spas. Birêz Fetullah ez heman pirsî ji cenabê te bipirsim. Heta niha ew ew nexşerê ku danîne pêşiya Sûriye û Tirkiye heta niha pêk nehat. Çi bi xwe jî tê de bûn, di nav wan hevdîtinan de bûn. Heta niha va çû dîsa na va hat. Krîza Sûriyê de ye. Ev ne hemû welat in. Yanî îro ne Tirkiye. Birêz Fethullah min pirsa xwe temam nekir, tu çûyî hatî ji bo hate birîn. Baş. Ev ev nexşerê carekî di navbera vana de çend care dertê holê û dîsa jî li hev nekirine wek birêz Guman got heta demekî Erdogan hilbijartin hebû belkî wî ji bo hilbijartina ji bo xwe xiste bahaneyekî xiste propagandayekî îro hilbijartin jî nemaye û Erdogan jî bû serokkomarê Tirkiyê ji bo wî belkî qet muhîm nîne Beşar çi bêje ya jî ê dina çi bêjin ew her ji bo xwe bike Îca nexşerêyekî di vî demî de divê nexşerêyekî çawa be ku Tirkiye wî qebûl bike ya jî Sûriye wî qebûl bike. Di nav vê nexşerêyê de çi heye, çi tune ye, tu dikarî ji bo bînerê me, ji bo temaşevanê me behsa wî nexşerêyê bikî. Yani Tirkiye destpêka krîza Sûriyê de murahene ser Sunna kir. Murahene ser Sunna kir ki karîba teqwîda nifûzê Elewî di hundirê Sûriya de bike û karîbe îmareta xwe yê Sunnî tewsî bike û firhetir bike lê di wê de feşel anî. Aneka piştî hûqa darîbe û piştî hûqa sal û piştî hûqa derbederî aneka îca Tirkiye murahene dikir li gel rejîma Esed karî bi rê keve û karîba teqwîda nifûzê Kurdî bike ya jî ya jî li cimî ev destkeftiyê Kurda ki di hundirê Projeya Rêveberiya Xweser dikarîbin nehêle. Ev aneka armancê Erdogan e. Erdogan piştî ku ku nikarîbû teqwîda nifûzê Hêza Sûriya Demokratîk bike lê aneka murahenê dike karîba teqwîda nifûza Rêveberiya Xweser bike. Qenaatê min de rejîma Esed berî ku berê xwe bide Enqere ger berê xwe ya bide Qamişlo ya Sînga Dîmeşqê veke Şamê veke ji Kurdan re deriyê diyalogê li gel wî vekin. Ne Tirkiye û ne Sûriye karin nexşeriyekê bo bo krîza Sûriyê deyn û çareseriya siyasî bêne pêş heta bi palpiştiya Rûsya. Îro weqeekî dî heye, weqeekî pêş du piştî 2011 gelek tişt hatine guhertin, Amerîka li wê derkayê, hêzên navdewletî li wê derkane, mendûbekî Ferensî dem îro li li Bakur Rojhilatê Sûriyê heye, Rojavayê Kurdistanê heye, mendûbên Amerîkî daim hene ser astê siyasî, ser astê diplomasî. Ev mesele hanê nemayî destê Ne Dîmeşqê dû ne Enqera dikarîbin hevdû bikin bi rîayak Rûsî. Ev ya tiştekî aneka berî çend sala ve karîbûn vê mesela va bazara Têhanê bikin. Lê piştî hûqa sal û piştî hûqa bêînsiyatîfbûna rejîma Esed lê aneka bêje bi musalehakê bikin û nexba musalehê musalehakê dorda Dîmeşq û Enqera çêkin û ew hemû dinê ew cografyayê dinê ne bi manî li çareseriya siyasî, divê em peykeya wan biçûk bikin, divê em wan nehêlin, ev e qet'en nayê qebûlkirin. Ne ne ji qîbelê Rêveberiya Xweser, Rêveberiya Xweser jî niha 2014 yê. Îro ceyşek li cem wê heye, îro bi sedan dezgahê wê hene, bi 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 hezaran pêwendiyê wê siyasî bi diplomasî aneka hene û yanî ev tiştana hene ne bal ne bal berçav têne veşartin û ne çareseriya siyasî destê Bişar Esedê ne destê Erdogan ne murahenata ji xwe dikin, kad dikujin. Ev kadkuştin jî wekû ew kongreyek ji bona krîza Sûriyê çêdibe. Ji ber heya aneka okêyeke navdewletî tune ev çareseriya mesela Sûrî çilo hel bibe. Meseleyek gelekî alûz e, gelek hêzên navdewletî ketine, hêzên îqlîmî hatine, bi hezaran çete ketine wê de, fesailê coracor bi navê tîroristan ketine wê derkê, xelk hatine derbederkirin, cografyat hatine guhertin, nexşe hatine guhertin, rê hatine guhertin, evana hemû di berê ber çavan re bên derbaskirin, paşê divê mesela Sûrî bînin nav Sûrî. Mesela Sûrî ne li Sûsî cih dibe çareser dibe û ne li Moskow çareser dibe û ne li Enqera çareser dibe. Eger hêzên navdewletî îrade li cem wan hebe û hêzên îqlîmî fişareke mezin, dixûtatnî mezin li ser wan hebin, bi kul tekîd mesela Sûrî di nav quwetên bê yanî ew hêzên li ser erdê xwedî bandor in û cografiya di destê wan de ne, ew karin musalahakê navxweyî li dar bixin û mesela xwe wekû navxweyî hel bikin. Ji ber piştî hiqûqa xwîn ketî nav pêkhateyên Sûrî hiqûqa tişt hatine kirin, mehal e gi çareserî ferd bibe ji derve. Ille gi bi tewefqatê navdewletî bin yan musalahake navxweyî Sûrî am, giştî çêbibe, heyanî Sûrî karîbe ji niv di menaxekî peyda bike gi karî bi ser wê çareseriya siyasî ava bike. Belê. Belê, spas. Pirsa me ne ku çareseriya bi giştî Sûriyê ye, pirsa me kêşeya di navbeyna Sûriye û Tirkiyê de ye. Ji bo wê em ê bi taybet li ser wî biaxivin. Birêz Ebdulbaqî Huseynî, cenabê te çi dibêje? Cenabê te jî baş dizane ku eva demekî dirêj e bi çarqolî û sêqolî û nizanim çi gelekî pêşniyar gelekî nexşerê hate danîn. Lê mixabin heta niha her kesekî li gor berjewendiyê xwe bi kar anî. Hem Rûsya lo hem Tirkiye û hem jî Sûriye Beşer Esed li gor berjewendiyê xwe bi kar anî. Beşer dibêje heta Tirkiye dagirker e divê ji wê derkeve û Tirkiye jî dibêje Beşer dîktator e divê ji wê rabe. Ew ê ew ê çawa li hev bikin? Yanî Rûsya nexşerêyekî çawa dikare dayne ku wana li hev bîne were bê Amerîka û bê dewletên din. Ji ber ku Amerîka hêzekî zilhêz e li wê, hêzekî bi rastî tiliya wî her çend li alîkî dixuyê jî lê li aliyê Tirkiyê ve jî tiliya wî tê de ye, ji aliyê dinê ve jî tiliya wî tê de ye. Bê wî dikarin nexşerêyekî di navbeyna Sûriye û Tirkiyê de daynin û ev nexşerêya ku niha behs dikin çi qîmeta wî heye? Belê spas kek Mêrza. Bêguman wego kek Fethullah jî got ger were û yani bê xerîta rê hebe di meseleyê de wê xerîtak nîvco be. Wê ne serî be. Belkî hinek berjewendiyên Tirkiye pêk werin, hinek berjewendiyên rejîma Esed pêk werin lê belê wê ne heme çareserkirina kêşa an krîza Sûrî be. Wek em dizanin di vê dema dawî de Bogdanov zilamê Rûsyayê got em me nerîna Tirkiye jî nas kirî û me nerîna ew dibêjin Sûriye me nas kirî bi navê rejîma Esed. Lê belê divê her du cî her du alî jî hizrên nû peyda bikin da ku bigihên hev. Yani fikrên nû. Yani ev me fêm kiriye nû Tirkiye dibe ez dernakevim ji vir ji ber terorek heye ew teror tedê li netewa min ê Tirk dike dibe ew teror ji wir rabe û eynî weqt Beşar el Esed dibê na ev xaka ha hatî dagirkirin divê Tirk jê derkevin paş re em ê wek cîran li hev bikin. Ev her du nerîn hebûn lê belê Bogdanov çi dibêje dibê na divê ev fikrên nû tiştên taze hûn her du alî derxin da ku karibin vê meselê çareser bikin. Îro ro wek ku me bihîst ama divê gotara Erdogan di perlemana Tirkî de tiştek balkêş got, got li ber çavê me yê em ê derbasî Sûriya bibin xetekê heta sîh kîlometr çêbikin. Yanî ew plana wî heye ku sîh kîlometr li seranserî eger em bêjin sînorê di navbera Sûriya de û Tirkiya de wê wê wek wek cihekî aram ji xwe peyda bike. Ev jî çi dibêjin? Dibê Begdanov gotiye eger ew peymana Adana hebû ya sala 1980 de hebû ya ku ew peyman di navbera rejîma Sûrî û Tirkiye hebû ya 5 kîlometr ew kar bibe 30 kîlometr. Lê belê duh min bihîst berpirsekî Tirka dibêje divê heta sîh kîlometr jî nebe sîmeyê, divê em zêdî derbas bin, em derbasî xaka Sûrî bibin. Ev tişt heye. Erdogan carekê got yani got divê heger sê xalê be henin, heger rejîmê qebûl kir wê çaxê em ê karibin xwe vekişînin ji xaka Sûrî. Ew jî yek dibêje mesela vê terorê divê tune be û divê çareserkirineke siyasî jî çêbibe. Ev kesên penaberên cem min jî divê em wa vegerînin bi rengekî aştiyane. Lê belê wezîrê ber berevaniyê yê Tirkiye duh çi digot? Yaşar Goler. Yaşar Goler got ev Sûrî dîn bûyî ji me dibêje hema derkev derkev. Îro ro 4 milyon penaberên Sûrî li cem min welatê me hene û 5 milyon li herêma Idlibê hene ew jî din hêza min de ne. Heger sibe min xwe vekişand ev 9 milyon dikevin xeterekê de di bin destê Beşar el-Esed de. Beşar el-Esed gerek ti carî bi vê meselê hizir neke. Heta tiştekî dî jêr got, yanî ew wezîrê yê berevaniya Tirkî Yaşar Golar divê divê cîhetek yanî ew xakek hebe aram ji bo va 9 milyon kes divê têd xwerî bibin. A di dua divê ji Beşar el-Esed tê xwestin hilbijartinên nû çê bike heta baweriya me pê bê. A sisiya divê destûreke nû çê bibe û heqê va pêkhatiyan an jî pêknewa pêknetewan pêk were. Demek yanî dîsa dûrî hev in gelek cara dûrî hev in lê belê xuyayê Begdanov an jî Rûsya dixwazî em dibêjin peymana Adana nû bike bi rengekî taze. Heger hat nûkirin jî ji 5 kîlometr bû 3 kîlometr dîsa wek kek Fethullah got wê ne çareserkirinek hemdemî be an jî hertim be lê belê li wir Li wê xaka eger bêjin 30 kîlometr wê şexê hemû Rojavayê Kurdistan dikeve di wê xeterê de ji alî Tirkiya ve ya dua Amerîkan li wir in. Amerîkan neba werin tu carî vê meselê qebûl bikin bi hesanî karin hinkî dilê Tirkiya razî bikin ji ber dewletek dewletê NATOyê lê belê ez neba werim wê karibe ev peyman here serî. Belê. Belê gelekî spas. Ji ber ku me pêşî birêz guman pirsî bû, dibe ku di vî navbenî de hinek tişt hatibe bîra wî. Eger tiştekî kêm mabe kerem ke bêje, eger ne em ê derbazê qala xwe yê din bikin. Spas bo te mamoste yanî destpêk siyaset li ser berjewendiya ava ye. Û evê tiştê ku têne gotin yanî tefasîlên hûrgulî ne. Yanî Tirkiye va tiştê ha Tirkiye bi milyara jî ji Ewropiya stand ya hûn ê dine min ya ez ê miletê Sûrî berdime nav çavê we. Yanî ev karê hanê di nav dewleta de têne kirin. Eger Tirkiye bixwesta yan hikûmeta Erdogan bixwesta çareserîkî ji Sûriya re bibînê û karibê aramiyê bênê Sûriya û di baweriya min de ji zû ve karîbû gavna bavêjê bi alî wêna de û eger rejêmê jî bixwesta yanî bi a Tirka kirba ji bo miletê xwe biparêzê û ji bo aramî di deverê de çêbibê berî bêyî berjewendiyê Îranê û Rûsa wê jî karîbû gavna bavêjê. Lê her du li berjewendiyê xwe digerin berjewendiya hevbeşî di navbera wana de doza kurdî ye. Doza kurdî ye dihêlê ku her du alî jî yanî ji tirsê şîr pifkine dew. Ev a girîng e. Ji vir baweriya min de xala bingehîn e a ku mere karê jê derkeve yanî camêrekî nêzîk di şandekê de bû li Rûsya Sergî Lavrov bi wan re dibêje dibê hûn nikarin bibêjin hûn nûnertiya Kurda dikin. Gava ku ev alî diçe ji wan re wa tê gotin û gava ku ev alî diçin vê bi vî rengî ji wan re tê gotin. Ji bo wilo yekrêziya Kurda di derbarî doza miletê Kurd û mafê miletê Kurd di Sûriya de wê rê li ber her du aliya bigire û wê karibê nexşerêyekê deynê ji bo çareseriya Sûriya bi tevayiya wê ne ji Qamişlo wê dest pê bike lê a mercê wê ne yekrêzî ye, yekhelwest e, heger her du hêz xwe bibînin berpirsiyar di ber doza miletê Kurd û di ber pêşeroja miletê Kurd di Sûriya de, Sûriyak demokrat, Sûriyak aram, Sûriyak hevbeş, Sûriyak bi mafê hemî pêkhateyên Sûriya de werê cespandin, destûra wê nade û iqrar pê werê kirin. Min xwest ez vê bibêjim, spas. Belê gelekî spas. Kek Kek Mêrza bes gotinek min heye ji kerema te re eger tu derfetê bidi me. Bagdanov tiştekî balkêş got me û ji bîr kiribû ez ji wer bêjim. Belê kerem. Digot Tirkiye dibêjî Tirkiye tu heger tu xwe vekişîne em karibin leşkerên Erebî yê Sûrî yanî leşkerên Beşar el Esed li seranserî wê herêmê hemî belav bikin ji bo ew mesela terorê te'del te neke û ev jî garantiyek ji alî min ve, ji alî Rûsya ve û ji alî Îranê ve. Yanî ew vê dixin destê Tirkiya de dibe yanî ev jî beşek ji vê xarîtarê yanî. Eger çê hat û çê bû xwe vekişand, wê leşkerê Sûrî, Erebê Sûrî hemî seranserî wê sînorê wê li wir be ji bo ti terorî, ti tehda terorê li we nebe. Wekî dijî gerentiya vê meselê Rûsya û Îran. Belê min dixwest ez vê bêjim. Belê gelekî spas. Em derbaz bin, tiştekî din di vî warî de nemaye. Em derbazê xala xwe yê dinê bin. Eva demekî dirêj e ku nêzîkî mehekî belkî zêdetir ku di navbeyna Erebên li herêma bêje hema bêje Rojavayê Kurdistanê eşîrên Ereb û HSDê de şerekî dest pê kiriye û ew şer hê jî berdewam e, çiqas diçe girantir jî dibe. Di vir de sebebên wî şerî, çima ew şer derket, piştgirên wî şerî kî ne û dixwazin çi bikin, ez viya ji birêz Fetullah Huseynî dipirsim. Mamosta Huseynî, ev şer ji bo çi ye? Çima dest pê kir û piştgirê wî kî ne, ew ê heta ku biçe? Belê bi rastî ez nikarim bêjim şer e, ez karim bêjim operasyoneke leşkerî ye ji bona yanî bihêzkirina ewlekariyê li ew şûnanê hanê taybet li Dêrezor. Dêrezor 2019 de axir miaqilê DAIŞ, terorîstên DAIŞ di Baxozê de hate rêzgarkirin li Dêrezor de encûmen hate dirûstkirin. Encûmeneke leşkerî û encûmeneke sivîl karîbin îşê xelkê bi rê ve bin û encûmeke serbazî jî karin bergiriyê di ber xwe bikin, karîbin pêkhateyên xwe û xelkê xwe û miletê xwe biparêzin û karin wê cografyê hanê biparêzin. Ew encûmen jî bi hukmê leşkerî ye, ew yekser mubaşiren tabi'ê Hêza Sûriya Demokratîk e. Lê ew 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 oflaziya ke li cimge yanî Qaîdê wê wê encûmena serbazî çêbû hişt ge Qesedê tedexul bike, piştî fesada ge gelekî bi bi nav û deng pêk het, têkiliyî wên bi şeklekî eşkere li gel Îraniyan ge karîbûn madên hoşber di wê herêmê de belav bikin û ji wê herêmê tesdîrê Iraqê bikin û tesdîrê bên welatên dewrûber bikin û eveya gazina welatên erebî bû ji vê meselehanê û hemû madeyên hoşber ji hundirê Sûrî derbasî sînorê welatê wan dibe. û ve bi Sûriye re hate gengeşekirin divê ev mesele hanê bê sekinandin û hemû jî dizanin em madê hoşber ne diyardeyeke Sûrî ye û ne xelkê Sûriye bi kar anî bi qendir ke di welatên Rojhilata Navîn de vê mesele hanê tê naskirin Îran e. Îran bo xwe kiribû wekû hadînakê ew mesela hanê û ev kesanê hanê bi navê Ebû Xewla ke qaidê wê encûmenê bû ev tiştane bo berjewendiyê xwe bo berjewendiyê malbata xwe bi kar tanî ji aliyekî di di gazinên eşîrên ereba ke Ew dengê kak Fethullah sekinî. Belê. Deng çi û Mesela internet, mesela internet hicem belê. Belê internete ya jî kareba ya kare internet de çünkü telefonê dikeviye kareba nîne. Ew jî dibe. Belê em ew çax ez ê bêm ba birêz Guman Huseynî. Birêz Guman Huseynî ev şer çawa derket? Vî şerê kî derxist? Piştgirê wî kî ne û dê heta ku biçe? Baş e, saet xweş. Mane em em ne parçeyek in ji cihê biryarê û em ne li wir in jî ku em bizanibin. Em li gor ragihandinê û her du alî jî li gor li gor berjewendiyê xwe dibêjin. Yanî lê em karin wa yanî tabloyê bixwînin bê çima ev yanî di baweriya min de yanî ev şerê hayê ku derket li wê derê berpirsiyariya wêna Mesed dike. Berî Qesed ji ber Mesed serkêşiya yanî ew e waciha siyasiya ku îdara wê deverê dike û ew e gereke nehêlê ev mesailê hanê ji derveyî yanî gereke hêzên çekdar di bin seha biryara siyasî de bin. Çi di nav wa de heye ez nizanim aniha amaje yanî mamoste Fethullah destnîşan dike dibêje mesela hişbira ye, ew hişbiriyê ye, ew dermanê hişbiriyê ye. Lê ez bawer im ji wilo kûrtir e eger yanî giliyê ku êlên ereba wê ew êlê hanê piştî hevqas sal ji ewa bi xwe xwe îdare dikin li gor nerîna îdarê. Ew xwe îdare dikin. Wê çima dijî xwe derkevin? Yanî heger karîbane her tişt ware pêkhatî bane wê çima dejî xwe derkevin? Yanî wê çima bajon bi aliyê ku bêjin wela şerekî di navbera Kurd û Ereba de ye. Yanî û û û hêza wa yê qesed qesede serê 80% ji pêkhateyên Ereb li gor agadariyê min pêk tê û nemaze li devera Dêra Zorê. Yanî gelek tiştin hene baweriya min de teban bêguman dest jî dirêj dibin. Yanî destin ji hêla Tirkî ve dirêj dibin, destin ji hêla Îranê ve dirêj dibin, destin ji hêla rijêmê ve dirêj dibin ku ew min ew dever aramî tê de nemînê. Lê ji bo tu karibê wê deverê aram bikê divê tu xwe xwedî li wa pêkhate teva derkevê. Ne tu bihêle heta ku ew kelehanê serpoşê ji beroşê yanî kel serpoşê bavêje heta ku tu nika li çareseriyê bigerê ya tu li çareseriyê bibînê. Yanî pirsa ku herî sereke çima hiştin ku bigê radeya bêjin şerê Kurd û Ereb? Gelo em em dibêjin inu ev îdara hanê di belgeyê wêna de tiştekî ku berjewendiyê Kurda tê de diyar bibin nîne. Û evê dîtir dibêjin eva hanê kareke tê kirin ji bo avakirina ya destxistina mafê miletî Kurd e. Yanî ew ew windabûn di navbera va her du taya de ji kê tê xwestin diyar bike, baweriya min de ji va hêzên ku xwe dibînin berpirsiyar diyar bikin heta mere karibê ya piştevan bê ya em bêjin bi ra hûn nûnertiya Kurda li wir nakin, hûn nikarin xwe li mafê gelê Kurd û miletê Kurd li wir bi xwedî derxin. A giringtir ji wêne yanî ew îtîfaqa ku Qesed bi ew rêkeftina ku Qesed bi Emerîkana re kiriye, gelo weke ku Emerîkan dixwestin wa bikişînin şerekî di nav wa û Îraniya de ewa qebûl nekiriye yan ew rêkeftin heger ew rêkeftin li ser bingehekî yaseyî ava bê, wê li hember şerê DAIŞ tenê bû û di wêr de ev nakokiyê hanê hatin diyarkirin û Ebû Xewla xwest xwe bike sembolek û serok êl û eşîr di deverê tevayî de, yanî dewra Iraqê wek hikûmeta merkezî û fişarê ku avêtine ser Herêma Kurdistanê di vî derbarê hanê de tiştê ku anha dibin fişarê ku Îranî dikin ji bo hêzên Kurdistana Îranê ê ku li ser sînor in û berî ku dewleta Iraqê û Sedam Hisên bê rûxandin hemû bi hev ve girêdayî ye. Lê di baweriya min de tişta giring gereke hinek zelalî ji hêla îdara zatî, ji hêla Qesed ê xwe dibînin berpirsiyar di vê devera hanê de û karibin mijar yanî tabloyekê, nexşerêyekê bidine diyarkirin bê em weke Sûrî bi tevaya xwe bi demana bi garantiya pêkanîn û cespandina mafê miletê Kurd di Sûriya de heger wê dorê nikaribin bileyzin bila wê dorê bidin wa wê kutla di çepêla netewî qewmî Kurdî de li cem wana ku karibin va va biryarê hanê jê re kar bikin da em karibin bi hevdû re Yani yekrêziyek peyda bibe ji bo cespandina we. Ev şerê hanê baweriya min de tiştekî navxwe bû û ev karê hanê divê ew li çareserîkê jî re bigirin bê ku hewl bidin ew bê ajotin bi aliyê ku şerekî di navbera Kurd û Ereba de ye metirsiya vê gotina hanê gelekî mezin e li ser Kurda berî Ereba û û û û gerek ne bi berjewendînê tengî îdeolojî tenê nirxandina vê vê bûyera hanê bikin, vê rûdawa hanê bikin, ji wilo feretir lê binêrin da yanî pêşeroj aramiyê pêk bînê û ez bawer im ku bingeh li cem wa heye wek min cara dî jî amaje pê kir bibin serkêş ji bo aramiya Sûriya û û bibin amilê îstiqrarê û wa kaxeta ji destê Tirkî jî bikişînin û ji ê rejêmê jî bikişînin, ew jî tê wê wateya ku karibin Encûmena Niştimanî Kurd û hêzê dîtirî ji dervî her du aliya ê Kurdî derbaz yanî rêkeftinekê bi rêkûpêk di nav xwe de peyda kin û û û karibin doza Kurdî diyar bikin, wê çaxê ê di baweriya me de kes nema karê bibêjê evê hanê ji dervî welêt in Ya evê hanê bê berjewendî ne. Berjewendiya wana ne Kurdî ye yan ne Sûrî ye. Spas. Belê gelekî spas. Birêz Fethullah çû vay nekarî were. Mamosta Elbaqî ez vî pirsî cenabê te pirs. Yek sebebê vî şerî çi ye? A du kî ji alî di nav vî şerî de ne û piştgirî ji ku tê? Belê. Pirsek gelekî giring e kek Mîrza. Bi rastî ev mesele gelekî balkêş e û berfireyî jî. Kek kek guman naxwaze em gulhoriya bê bêjin lê gulhorî carna hinkî giring in ku yek bêje. Yani mesela ana ji gotina Doktor Mihemed Cum'an dest pê bikim. Dibê ev şer ber ji ber ku Hesedê ne cihê xwe ye, ne li cihê xwe ye, yanî cihê wê ne ew e, ne Dêrizorê ye û Ereb bi û Ereb bi taybetî xelkê Dêrizorê Kurda qebûl nakin. Yanî heger heger em werin herêmê Mîrza Can, herêm û saykolojiya kesê li herêmê xwedî dibin, ew Ereb bi rastî jî navê Kurd qebûl nakin. Yanî wexta dema ku Bê Rêveberiya Xweser got biratiya gelan an biratiya Kurd û Ereban ev mesela yanî gelekî ji me Kurda yanî wilo xerîb û feçawa ji Ereban e xerîb e. Ereb qebûl nakin. Qebûl nakin ku yekî Kurd were bi serpereştê wa be. Gotina dawî ya Serok Eşîrê yê Vîdan navî Şêx Hevil e. Got ku em ê şer bikin, şerê roja 25 ê meha niha Ku em ê şer bikin heta ku em mafê xwe yê erebî vegerînin. Ew dixwazin ji bin hêza Heserê derkevin bi yekcar û ji xwe re rêveberiya xweser bi serê xwe bikin. Ew erebê wê herêmê bi serê xwe bikin. Lê belê li vir ja kî destdirêjiyê li vê meseleyê dike an jî kî wa dehfîne, kî alîkariya wa dike, wek me got gelek dewlet in. Yek jê dêr Îranê. Çima Îran? Li herêma li herêma Dêrizor ya ku ana şer li wir çêdibe bi taybet digotin berî şerê berî krîza Sûrî an berî şoreşa Sûrî 2011 dewleta Sûrî di rojane 400 hezar bermîl petrol ji wir derdixistin. Lê belê piştî şoreşê ji ber tişt nema dewlet nema bû meseleyê wek bes hinek yê ku ji xwe derxin. Îro Rêveberiya Xweser 35 hezar 35 hezar bermîl rojane petrol ji wê herêmê derdixe. Ereb xwe dihisin û ew perê vê petrolê hemî ji Rêveberiya Xweser dire. Û her û xelkê li wê herêmê feqîr in, belengaz in. Yanî tune ne, pere tune ne, xwarin tune ye cem wan. Fedoza wê çaxê çi dikin? Divê na, ew petrol divê ji me re be, divê em ereb in, em xwediyê vê meselê ne û kurd çima werin bi hikmê li me bikin. Li vir rejîm jî dixwaze bi rengekî ji renga Hesedê lawaz bike. Çima? Ew dibêje ev Hesedê îro bûne sîxurên Amerîkana. An jî sîgnalekê dide Tirkiya, dibê ez karim Hesedê biherifînim, em va erebe ha bi aliyê xwe bînin, piştevaniya wa bikin, em karin vî şerî peyda bikin. Vê çaxê Hesedê wexta perçe perçe mezin jê veqetin, wê Hesedê bes bimîne YPG. YPG tenê serê xwe dimîne dimê. Ve vê destdirêjiya kî destdirêjiya Tirkiye jî tê de ye. Tirkiye kare alîkariya va ereba bike bi rengekî ji renga. Ew dibêje opozisyona ku li cem wê heye an hêzên çekdar yê ku li cem Tirkiye henin di riya wa de çekan digihînin va eşîrên ereba. Demek hemû tişt derbasî hev bûye bes gotina dawî û ya herî yanî pêşerojek pê hizir bike ew ereb dixwazin rêveberiya xweser ya xwe ya taybet bi xwe dûrî Kurda dûrî Hesedê ava bikin. Li vir nerîna Amerîkana çi ye? Amerîkan lê nerin dibe ev ev erebê ku dixwazin veqetin ji Hesedê ne ku bi Hesedê re bin baştir e hêzek tenê em karin têkiliyê bi war bikin baştir e ku bibin du hêz û sê hêz. Di gel ku di mentalîteta Amerîkana de heye ku hêzekî erebî li wir çê bike ji ber hêzekan erebî çê dike li alî Ebû Kemal li ser wê sînorê di navbera Sûriye û Iraqê de ji bo mesela rê bigire ji ber Îraniya. Îro dixwaze kari vê jî bike. Kari vê bike ji bo destê Îranê ji bo wa qut bike. Ne ji bo xêra ne ji bo mesela Kurdayîna ebeden dixwaze dest destê wa ji dest nav destê Îranê derxe ew bibe xwediyê wa. Ev Emerîkan di vê meselê jî hizir dikin. Bes tiştê dibêjin Emerîkanan ew biryara çêka ragihandin ku em naxwazin şer di navbera Kurd û Ereba li wê herêmê gur bibe. Yani ev mesele jî yani heye li cem Emerîkanan ew tesewir yani ew nerîn cem wa heye ku ev mesela ku çêdibe gelek destketên nav de û divê ev mesele rawest. Belê. Belê, gelekî spas. Mamoste guman tiştekî lê zêde bikî heye? Deng tune, deng. Amerîka dixwest hêzekî jî çêkê û dixwest îtîmadê berdê ser êlên Ereba lê lê pêre pêre neçû serî ji ber Qesedê hêzeka temenekî dûvdirêj e ji kar, ji şer, zanê bê bi çilo yanî yek qiyade ye, yek hêz e, yek xurt e. Yanî baweriya min de ew ew gava ku Emerîkana dixwest bavêje û û Qesede çarçov bike ji bo berjewendîn yan mijarnê xwe tê de Himet û hêz da Qesedê û dora Qesedê bi wê şaşiya xwe bêtir tezîz kir deverê de û hişt gor deverê de xurttir bibin û û di baweriya min de yanî ez hêvî nakim ku wa bibê bi wêna rojek ne wê em bibin nekevin em em nekevin ber gefê Tirkiya bi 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 tiştên ku Tirkî didê pêşiya xwe ji bo ji bo Yanî çarenûsa Kurda û tecrîba ezmûneya Kurdistana Iraqê li ti deverê dîtir dubare nebe, heta bigihê radeya ku navê Kurd di destûra Sûriya de jî peyda nebe. Bêguman ne Tirk tenê ne, Tirk û Îranî û îro Bexda û rijêm jî ez dibêjim di vê xala hanê de hevbeş in ku ev dubare hanê careka dî li ti dera diyar nebe. Ez hêvî dikim ku ez tê de şaş bim û ez hêvî dikim ku em û û biraderê me di Qesedê de heger balgir û hêlgirê doza Kurd in di çarçova Sûriya de hinekî ji bikaranînê xwe bin biguherin û bihêlin ku yekrêziyek peyda bibe ji bo em karibin mafê miletê xwe pêşerojê de bicespênin destûrê de. Belê gelekî spas. Em. Belê kek Mirza hinek gotinek me heye, komentarek me heye derbarê vê meselê. Bi rastî ragihandibûn berî du roja kek Mezlûm Ebdê tiştekî balkêş gotibû. Gotibû em dizanin kesên ku piştevaniya va ereba dikin Îranî û rejîma Sûrî ye û bi xuyayê giyan belgeyan got ev mesele rast e. Ji ber vî hawî doh dîsa nûçeyek derket, Îlham Ehmed ew jî berpirsek PYD'ê ye, Partiya Yekîtî Demokrat, got danûstendinê di navbera me û rejîmê qut, em nema dikin. Demek sîgnal e ji hev dişînin. Eger tu piştevaniya va ereban bikin, eşîrê ereba li dijî me, em jî nema wê têkiliyê bi ter dikin. Û em hemî dizanin yanî tu bivê nevê têkiliyê di navbera PYD an jî Rêveberiya Xweser û rejîmê heyî di bin masê de heye û carna ser masê jî heye û eşkere ye û di gelek wara de ye. Dikarê di warê siyasî û ekonomî û petrolê û avê û genim û di gelek tişta de heye. Ew sîgnala ji hev dûr çînin dibe eger ev mesele tu bibe serî ez jî karim vê meselê ji te qut bikim. Li vir kak Sedîq Şernexî ew jî mamostayekî me ye û siyasetmedarekî me ye. Tiştekî balkêş dibêje. Dibêje Qesedê wele Mesedê, Mesed jî ew jî Meclis Demokratî yanî ew encûmena siyasî ya demokratî ya Sûrî ye. Ew jî beşek ji rêveberiya xweser e. Dibêje her du jî dema dema borî ne wek Kurd karin xwe pêşkêş bikin yanî di pêşerojê de nikarin wek Kurd xwe pêşkêş bikin û nikarin wek Sûrî jî xwe pêşkêş bikin. Wê demê winda dibin di vê meseleyê de. Yanî ji ber ew heta hana aydolojiya Hesedê an jî Rêveberiya Xweser ne gelkî belûrî. Dibe em Sûrî ne, ev hemî pêknewê û em karin demokrasiyê bînin. Di wexta Ereb xwe jê vekişînin, yanî wê şexê ka tu Sûrî li ku ma û ew bi xwe mesela kurdîtî û netewî dûrî piştguh kirinin. Wê şexê di nav Kurda jî wê bên xwe yo beriya ne nedigot û nedigot em Kurd in jî heta. Wê şexê ne Kurd jî dimînin û ne Sûrî jî dimînin wê winda dibin. Yani ev mesela kek Sedîq anî holê bi rastî tiştekî rast e û ê pêşeroj wiha be heger li xwe venegerin Rêveberiya Xweser û karibin carekê dî ji xwe re stratejîk nû deynin an jî ji xwe re planekî nû deynin vê mesela. hebûna we li ser xaka Sûrî. Belê. Gelekî spas. Tam mijara birêz Fetullah bû niha li vir nîne. Mijara me yê çara me yê hinekî pirsa jê bikira lê xwe ne li vir e. Walla min jêr nivîsa min gotê veger programê je xuyayê problemek wî heye we gote we mesela kehrebeyê an ji internetê ka em bidin bi çi. Belê em ê dewam bikin eger hat dîsa jî em ê ku di nav Wa dibêje wa bi internetê min bûye ez nikarim vegerim. Nikare? Wiha danî de ye internet cem wî qut bûye. Aha baş. Belê em werin xala xwe yê çara. Xala me yê çara de ew ke divê xelkên Rojava ji siyaseta Rêveberiya Xweser nerazî ne. Belê xelk ji mêj ve nerazî ne. Helbet xelk çima bi nerazî ye? Ji ber ku kêmasiyên debara xelkê, kêmasiyên rewşa siyasî ku ji aliyê Rêveberiya Xweser ve li ser wana tê çespandin, tê ferzkirin û her wiha gihîşte astekî xelk êdî ewî heta na xelk ditirsiya belkî dernediket kolana, dengê xwe nikaribû zêde bilind bikira lê îro gihîşte wî astî ku xelk êdî nerazîbûna xwe dertê ser kolana û bi dengekî bilind dibêje em ne razî ne van kêmasiyê me û rêz dikin kêmasiyê xwe dibêje gere were çareserkirin. Di vî warî de helbet ku ku birêz Abdullah lo Fetullah li vir bûya me jê bipirse ji ber ku direkt belkî yek ji wan xwe yê ew kê bû meslehetê ji birêz guman dipirsim wek siyasetmedar ku ku ji nêzîk ve Ewana jî di nav bûyerê de ne û her wiha ewana bi xwe jî gelek tedayî dîtine ji aliyê Rêveberiya Xweser ve û îro di kîja astî de em ê ji wî bibihîsin kerem kin. Belê spas yanî aniha Rêberiya Xweser ne rêberîk rewa ye li gor yasa. Rêberîka em bi erebî jê re dibêjin emirwaqe. Belê. Di do yanî ev rêberiya hanê xwe kiriye desthilat. Desthilatî divê destpêk aramî yanî û ewlehî û nanê xelkê ê ku di wê deverê de dibin desthilatiya wê de divê pêk bînê. Û sisê heta niha jî nekariye xwe ji rejîmê ji Şamê qut kê belkî hinek Tiştê balkêşî yanî îcabî bi erebî tê de hebin û belkî ji hêleka dî ve jî ji alîkî ve ne îcabî bin. Ez hewl didim ku ez wilo bi mewdûîyet biştexilim ne wilo weke yanî ji alîkî siyasî tenê ve binirxînim. Yanî ew jî hewl didin. Lê tiştê ku dihêle mere nikaribe berevaniyê di ber va bikaranîna de bike, nayê qebûlkirin di bin çi navnîşanê de xelkê deverê birçî bimînin û tiştê heyî di Sûriya herî zengîn de li cem wa ye. Bi çi awa ye? Tu muberrir jê re nînin mere bêje xelkekê wê derê divê birçî bimînin. Te xwe daye ber ber berpirsyariyê, te xwe daye ber hilgirtina aramiyê, ber ewlehiyê, ber nan û xwendin û perwerde, gereke ev îdara hanê wek yanî di çarçova Sûriya de wek tê xwestin ji pêşeroja Sûriya hemereng re karekî bikin ji dervî îdeolojiyatê xwe yî teng ê ku dibe sedemekî ku nefret li cem beşekî mezin ji miletî çêdibe. Ev bikaranînên îdeolojî nakeve xizmeta ne doza Kurd û ne a vê rêberiyê û ne a pêşeroja Sûriya de ji ber eger zêdeyî wilo fişarê bikin di baweriya min de rojek wê werê xelkê nefretê ji ji bo bikaranînê wana wê ji wa bike û ew ê wê derîba wê nadeynin. Dîsa ez vedigerim a giring ew e lê vegerekê ji xwe re çêkin, vegerekî ji biryarê xwe re çêkin, armanca wa bimînê bibê û bimînê bi zelalî bê çi ji bo xelkê deverê re dixwazin, xwe di bin ti sih û navnîşana de veneşêrin û ne omîd bê ji wa re bi awakî îdeolojî ji dervî sînora bifikirin. Ev zererekî mezin bi wa jî dike. Yanî bila negihê cihê mixabiniyê sibe em bêjin wela îdarak hebû û hineka ji kurda weke ku hinek ji wa dibêjin rêveberîk peyda kirin nehda salekî ma lê mixabin rewşa navdewletî ne arîkar bû. Bira em negihine wê radeyê miletê me ne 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 cihê tecrûbayê kîmyaî ye heta ku em bêjin ka ev made û ev made hanê bi hevdû re wê çi encamê bidê. Çarenûsa mileta nakeve di ber va mesaila de lê vekerek çêdibe bi pêkhateyên deverê re çi siyasî bin çi civakî bin karibin bi awakî eqdekî îctîmaî bê nû bi hev re hevbeşîkê peyda bikin ji bo xatirê karibin deverê aram bihêlin û miletê Kurd biparêzin ji kefê ji gefê Tirkî û xeyrî Tirkî di bin van slogan û îdeolojiya tê ku têne diyarkirin û Tirkiya îstixlal dike ji bo pê mafê me jî winda bike û pê çarenûsa me jî ne diyar bike hêviya me ev bikaranînê hanê hemû rawestin û tevde bikevin xizmeta xelkê deverê de û Sûriya pêşerojê de û mafê pêkhateyên Sûriya tevayiya wî na û ew devera ku di bin destê wan a de. Belê gelekî spas. Birêz Mamoste Elbaqî ez vî pirsî bi awakî din ji cenabê te bipirsim. Normal tevgerekî, hereketekî ku li dij dîktatoriyekî serî hilda, Tê mana ku ew dîktator mafê xelqê dixwe, mafê xelqê binpê dike û tu ew kekî nade xelqê ji bo wî bûye dîktator. Îca ême wek aliyekî kurdî, wek aliyekî kurdî em dibêjin li himber beramber dagirkeriyê, beramber sixûriya dewletê, beramber dîktatoriya dewletekî wek Beşar Esed me serî hildaye ya jî em berxwe didin, em hêzekî ne û li dij wî şer dikin. Lê bi heman wext eger siyasetekî aqilane bê kirin dibê xelqê navxwe jî, xelqê ku ji bo wî şer dike, xelqê navxwe jî bi awayekî wisa îdare bike ku ku bêje bibe nimûne ji bo demokrasiyê, ji bo berjewendiyê xelqê û ji bo nizanim hemî away û her wiha di warê siyasî de jî dibê li li Wan hem hevpar in ew kê siyasetê jî siyasetekî wisa bike eger ji bo netewakî, rizgariya netewakî kar bike divê hemî aliyên siyasetê ê rizgariya netewa ku tê de tê dikoşin bi wan re li hev bike ku bikaribe bigihîje armanca xwe. Lê em dibînin bi taybet ava 13 12 13 salê hay dawiyê heta niha li Rojavayê Kurdistanê eva pêk nehatiye, her çend hewl dane ji bo yekîtiya siyasetê hewl hatiye dayîn pêk nehatiye û her wiha xelq jî îro xelq jî îro jê neraziye, serî hildide û dibêje tiştê ku tu dikî firqa wî û dagirkerê me tune bû heta niha, belkî hê jî Di wî wextî de ji aliyê jiyanê ve ji wî baştir bû ji niha baştir bûn. Dibe tu wisa nekî, tu çi bê dibêjî? Kerem. Belê spas Kek Mîrza. Bi rastî jî mixabin eger em bêjin cihê mixabiniyê ku îro rêveberiya xweser vê siyasetê dimeşîn li dijî miletê Kurd li hundirê welat. Yanî gotinek heyî tê gotin Kek Mîrza dibê dema ku tu bihêle ku xelk ji hizrê netewî dûr keve an jî ji mesela kêşa netewî, kêşa welat, vê çaxî wî mijûl be bi tiştên pîsik nav dike vana de. Yanî mesela avê, av tune, karebe tune, mazot biha bik, xwarinê biha bik, mûçeya kêm bik, yanî bo xelk mijûl bibin vê, ev mesela siyaseta ya heta Hafez Esed wilo dikir. Bi ji demekî de me digot milet her tim birçî bik, vê çaxê wê dû tekeve, nema dozê tiştê mezin dik. Eynî siyaseta rêveberiya xweser wiha ye. Milet birçî dike. Yanî mesela mazotê. Îro eva mesela dawî mesela mazotê bû. Mesela mazotê tu çima wiha bike? Wek weke ku Goman got, yanî petrola herî mezin û gelek di herêmê de li herêma me ye, herêma me ya Cezîrê ye. Gotina perên dawî yê ku hatin gotin çend pere ji petrolê tê di salê ji rêveberiya xweser 780 milyon dolar. Dorê yek milyar dolar teqrîben digihê rêveberiya xweser ji petrolê ve. Eger tu wê pera wek dewletekî xelîcî wek Îmarata tu li xelkê xwe ser bike û tu bi ser ser serê wa jî dake wê têra we bike û têra te jî dike. Ka ew pere? Tê çima mazotê buha bike? Li gel wê meselê yanî mazot li bes li herêma me buha bû. Îro ro li li cem rejîmê petrol gelek tin ne buha nekirî mazot. Li cem opozisyonê herêmên opozisyonê petrol cem wa tin ne û ji ber kî ji xwe ji Tirkî tînin. Buha nekirin. Yani çima petrola te heyî û tê buha bikî ji vê miletê feqîrî belengazî roro go go 100 dolar bûye bi milyon û 400 hezar wereqê Sûrî. 100 dolar bûye bi 1 milyon û 400 hezar wereqê Sûrî. Yani ew filan şûra mezin çêbûye û hîn jî tê buha bike. Yani xelk dibêjin dibe ev mesela rêveberiya xweser mebesta wê ya yekem û ya dawî ew e ku ew xelkên mayî ji Kurda li herêmê ku wa jî biqewirîne ew jî birevin bi yanî bi alî Kurdistanê herin an bi alî Ewropa herin. Yanî bi rastî siyasetek çewt e. Û kek me goman got yanî wexta tu xwe bike desthilatdar divê tu kêmanî tu ev tiştê normal di jiyanê de ji av û kehrebê û xwarin û vexwarinê û qûtê xelkê tu peyda bike. Yani tu ne wa tu bidehfîne ku ku li dijî te derkevin. Yani bi rastî ev wexta yek dê wê têxi dîrokê rêveberiya dîroka rêveberiya xweser têxi dîrokê de yani tiştek yek serê xwe berhin nade. Yek nikarim bêjin wela ew 10 salê ku çûyî rêveberiya xweser tiştekî baş ji bo xelkê Rojavayê Kurdistanê kir. Erê ew dibêjin yani divê me zanîngehek vekirî û bi zimanê Kurdî dixwînin. Yani li gor li gor lîkolînê min bo vê meselê ji ber ez yekî akademî me divê bêjim. Kesên ku di wê zanîngehê kar dikin hemû ne akademî ne. Heta xwendinê wa yê bilind tune. Heta ew tiştekî meselê pedagogîsk nas nakin. Dêmek tu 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 nifşekî radike di ser nezanbûnê. Yani ev mesela yani gelek tişt henin yani ev mesela wek wek nimûne me anî. Heger bi rastî rêveberiya xweser be û kurdî be wek wek Koman got wek hemû xelk dibêjin partiyê dî henin, xelkên akademî hene, xelkên serbixwe karin hezkerê netewa xwe henin, karin va bînin, karin va bikin têkilî xwe, karibin karekî baş bi rastî ji vê herêmê re bikin û vê herêmê pêş bixînin bi rengekî spehî kerameta vê însanê Kurd di wê herêmê bê parastin. Yanî nimûne hertim ez vê dibêjim, mesela Kobanê. Kobanê îro ro ew tenê li wir in, belkî Encûmena Niştimanî Kurdistanî li wir kêm be tevgera we û ewqa pere ji wir jî tên. Ew xopandina ku 2014 li wê Kobaniyê hatî kirin heta îro ew xopandin û ew kavil li wir in, li wê erdê nin, nehatin rakirin. Ew bajar nehatî avakirin, ew bajar xelkê wê heta îro ro ji wir direvin. Demek siyasetek çewt e, siyasetek xerab e, siyasetek îdeolojî ye, siyasetek dihêlin ne bes cîran tenê teedal me bikin, bibin dijmin ji me re, heta xelkê hundirê navxweyî yê Kurd dibe dijmin ji wan re. Ve em hêvîdar in ku ev rêveberiya xwe li xwe vegere û karibe va mesela çareser bike. Bes tiştek heye helwesta ENKS'ê li dijî mesela mazotê gelekî lawaz bû. Yanî me hêvî dikir ew li hundirê Qamişlo belkî xeter ser wa hebe. Karin şoreşên ew xortên ciwanên şorişger bê navê nav dikewana. Karin te'dêl wa bikin lê belê gerek helwesta wa jûro xurttir bana û min ne bes wilo tu çend plakata rajê wele ev mazot divê hebe û divê hûn vê meselê buha nekin. Yani gerek helwesta wa vê meselê. Yani kese çi dikira? Yani karê karê diyalogê yekser buhar bike. Xêr hûn vê meselê dikin û dixwazin vî miletî biqewirînin. Çima wa biha kirî? Karin diyalogê buhar bikin. Karin dengê xwe bigihînin Amerîkaner. Exî ev hinekî hinekî dixwazin miletê me tehdêk mezin digihînin wa bi vê mesela û perê wa henin wek me got dahatûyên ku ji petrolê tên 780 milyon dolar salê dijwar tên. Yani heta lew xwekirina xwedî hemê sazûman an ji muesesatê vê dewletê û pera meaşata din xelkê lê belê dahatûyên wê bi setaq ji vê meselê gelek kirin. Yani yek karê bi gelek tişta biaxive yani ew mesela belkî em gava behsa wê bikin mesela ew civîna ENKS'ê bikek Mesrûr Barzanî re karin di wê meselê cî hinkî axaftina wan înformasyona bidin. Ez ê pirsekî ji birêz guman bikim ji ber ku ew nêzîkî ENKS'ê ye bira bersiva wî bide eger bixwaze helbet. Paşê em ê derbazê aliyê din ê bin. Birêz guman ji serî heta niha ENKS di nav vî karî de ye. Ya jî pêşî de tek tek partî bûn paşê bûne ENKS. Û ENKS van hemî tişta dibîne û wek birêz Ebdulbaqî jî ew kir di gelek waran de qels dimîne. Û di vî warî de jî dîsa birêz Ebdulbaqî dibêje ENKS qels maye û tiştê ku jê tê xwestin, tiştê ku jê tê gumankirin, tiştê ku jê dibê bike nikare bike ya jî nake. Sebebê wî çi ye? Berê wela tam derbasekî mijarekî kûr û dûr kirin. Yani baweriya min de Dixwazin te em weke guman em dixwazin wilo te bikişînin bi aliyê rastiyê dika ka tê bêj. Rast. Yani enekese 26 meha 10 2011 hate damezrandin hemî hêzên Kurdî ê go xwe yanî xwe doza Kurdî di Sûriye de barê xwe didîtin û jê re kar û xebat kirin û û serkirdeyê wêna bi sala di zindana de zindanê rejîmê de jî mane. Bawer bike mamoste bawer bike hemî temaşevanê me viya dizanin. Lê hemî temaşevanê me jî dizanin ku ENKS bi rola xwe naleyze. Ez tême ez tême pirsa te mamoste ez ne jê direvim. Na na. Di do wextê hate damezrandin zêdeyî 75 80 hezar kes ji miletê Kurd li Qamişlo dakete kolana ku encûmen nûnertiya min dike. Lê pirs ev e çima encûmen li xwe bi xwedî derneket berî ku li miletê xwe bi xwedî derkeve? Ev jî pirs e. Pirsa giring ev e, gelo hema her tişt sedemê wê na îdara yanî îdara xweser e û PYD ye û QSD ye yan sedem li cem me jî hene? Ev deh sal e Encûmena Niştimanî Kurd ev çar kongir in lêvegereke nirxayî li cem yanî xwe nenirxandiye û xwe rexne nekiriye û ne hewl nedaye gavekî bavêjê bi aliyê nûkirinê de. Hewl nedaye bifikirê bê wê çawa ji xwe re fêdê ji xeletiyê ku Qesedê dike ya Mesedê dike ya îdara xweser dike. Ev hewldan tev de nehatine kirin. Tiştê bûne li cem me slogan em di opozisyonê de ne. Baş e, gelekî gavekî pîroz e em şirîkê çareseriya pêşeroja Sûriya bin. Em di Hey'el Weteniyê li li çi ye li mufawedat de ne. Tiştekî gelekî baş e, pîroz e ku em bi hevbeşê çareseriya Sûrî bin. Ew jî ciyê nîqaş ew jî ciyê nîqaşê ye. Em li jina destûrî de ne ser sera û ser çava. Lê tê çawa li miletê xwe bi xwedî derkevê pirs ev e. Ti nûnertiya mileta bike di me li hember ji bo milet li em li hemberî rijêmê disekinîn û me kiryarên rijêmê refd dikirin, îro gereke encûmen ji bo mafê miletê xwe ne ji bo berjewendiyê hizbayetiyê yan ê kesayetiya, ji bo mafê gelê Kurd, pêşeroja gelê Kurd divê li xwe miletê xwe xwedî derkevê û bêjê bes in ev kiryarê ku têne ajotin baskî ku doza me têk herê. Lê veger gerek e, nirxandin gerek e, rexne gerek e, pirs gerek e. Bi pirsa derî vedibin. Heger em fêrî pirsa nebin, em pirsa nekin, baweriya min de em ê nikaribin gavekî di pêş de bavêjin. Mijara te ya çare ez bi eyn ev xal e, tiştê maye Mijara min ê pênce xal e, ew jî li ser e ne kes e. Belê. Belê. Belê mamoste Elbaqî tiştek dibêjî? Wala li vir hevalek navê Ebdilezîz Qasim dibêje ne ENKS û ne PYD her du nûnertiya miletê Kurd nakin. Hema ji qut û bir. Taban ew nerîna wî bêguman lê belê na ez karim vê jî bêjim. Yanî tiştê ku rêveberiya xweser dike an kir bi serê miletê Kurd ti carê ENKSê nekiriye. ENKSê dîsa heta ana jî em dibêjin heger rojekê ji roja çareserkirinek Kurdî siyasî li Sûriya çêbû wê ser destê ENKSê be. Ji ber ew kesên me yî kevneşop in yê ku siyaseta netewî çopînin û netewe wê wa netew netewa Kurdî li Rojavayê Kurdistan parastî. Belê. Belê gelekî spas. Em derbazê xala xwe yê dawiyê dibin. Xala me dawiyê de Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Rêzdar Mesrûr Barzanî pêşwaziya şandeke ENKS'ê kir. Êca ew ew pêşwazî helbet bi daxwaza. Ene kesê bû ku biçe cenabê Mesrûr Berzanî bibîne. Lê di wê de çi hate axaftin, mebest çi bû û gelo hema serdanekî bû ya daxwazên din hebû? Ez wî ji birêz Goran Guman bipirsim, bira ew bersiva me bide. Spas, yanî bi rastî ez ê ne ji aliyê atifî de bibêjim, lê tiştê ku Partî Dîmoqratî Kurdistanî Iraq bi serokatiya cenabê Kak Mesûd, hikûmeta herêmê, miletê Kurdistanê bi tevayiya xwe pêşkêşî miletê Kurdî Sûriya kir û miletê Sûrî jî û piştevaniya şoreşa Sûrî kirin, ez dibêjim belkî gelek dewletên xwedî siyadet ewana nekirine. Yanî û heta niha jî piştevan in ku em karibin tiştekî ji bo berjewendiyê xwe bikin. Lê pirsa ku tê kirin bi rastî me agadarî nînin. Mixabin ji ber em neketine yanî me nayêxine di suretê inu ka çi çêdibe. Yanî tiştê me jî bihîstî me ji ragihandinê bihîstine. Di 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 riya encûmenê re me nebihîstiye bê ka daxwaz a kê bû, kê tilbiya kê kiriye, kê kî vexwendiye. Me ew em wê nizanin, ez nikarim di vê de bêjim. Lê tiştê di ragihandinê de hatî belakirin, me bihîstin û cenabê Kak Mesrûr xwestiye wa bibînê û tiştê ku hatiye gotin di ragihandinê de hatiye gotin. Ji bo wilo yanî zêdeyî ragihandinê û her kesî bihîstiye. Ti ra yanî tiştekî nû li cem me hebe ez bibêjim ino wela ji bo çi ye zêde dervî ragihandinê cem min nîne mixabin yanî min bibû. Belê birêz mamosta Husênî Ebdulbaqî em dizanin ku car cara ene kese bi rêveberî bi carna birêz Serok Barzanî û car bi bi ê dina re civînan çêdikin, hevdîtinan çêdikin û di wan hevdîtinan de helbet daxwazê wan û û ewkê wan jî hene û belkî rewşa ewkê jî dixwazin rewşa Rojavayê Kurdistanê jî li ser wî jî agahdariya ji carna bidin. Lê cariha em di vî demî de di vî demî de yekser bi bi Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê re li gor agahdariyê te çi hene? Bi bo çi dîtin ev dîtin? Em dizanin ku birêz Serok Barzanî û ewana çend cara mutabaqat çêkirin bi bi çi PYD'ê re û ew kare heta niha li hev nekirine. Gero dîsa hewlekî wiha heye ya jî hewlekî dinê heye ku Amerîka zêde rêz bide ene kesê ku bixe nav tişta ya jî giliyekî din ya jî daxwazekî din heye yan na? Belê spas kak Mîrza. Bi rastî guman me hêvî dikir ku hinkî îro serbestî biaxive ji ber yek gelkî nêzîkî ENKS'ê û ez bawer im endamek partiya wî jî endamek di ENKS'ê de encûmenê de ye. Lê mixabin nizam xwe parast ji vê meselê spart me. Ez ê karibim wek yekî serbixwe ez ê belkî ez karibim tişt nabêjim. Li vir kek Doktor Muhammed Cim'an Ew jî Partiya Yekîtî ye, ew jî Partiya Yekîtî ye û di hundirê encûmenê de ye. Ew dibêje kek Mesrûr xwest ku nûnerên ENKS'ê bibîne. Dêmek daxwaz ya kek Mesrûr bû, Serok Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Lê dîsa dibêjim ji bilî meselê kî kî xwest ew tişkî normal e. Meselak weko dibêjin harmonîk her tim heye yanî an jî girêdanek xurt heye di navbera ENKS Encûmena Niştimanî Kurdistanî û Herêma Kurdistanê. Weko weko em gelek cara dibêjin PYD hogirî PKK ye û an jî tiştê xwe ji PKK distîne. Karin û gelek xelk dibêjin yanî ENKS jî Encûmena Niştimanî Kurdistanî tiştê xwe siyaseta xwe ji Herêma Kurdistanê distîne û wê pêk tîne. Lê belê tiştê ku hat di ragihandinê de bi rastî divê gelek tişt hatin giftugokirin. Li rewşa îro çi çê dibe li hundirê Sûriya, dewletên ku di hundirê Sûriya ka rola wa çi ye û ji xwestine ji encûmenê bibihîzin, nerîna wa bibihîzin ka ew çawa hizir dikin, fikir dikin. Li ser şerê ku di navbera Hesedê û eşîrên Ereba çêbûnin. Di daxwaza mesela vekirina bîrowan li Efrînê kirinin. Heger meselen hikûmeta Herêma Kurdistanê bi Tirkiye re biaxive û alîkariya wa bike. Yanî gelek xal hatin kirin. Ew encûmen xwestiye dibêje heger ji ber hûn hevalên dewletên erebî ne heger rojek roj hat û kongerek ji bo Sûriye çê bibe gerek em jî wek Kurd hazir bibin bi piştevaniya we wexta hûn me bidin pêş cem va dewletên ereba em karin rojekê ji roja bibin nûnerê miletê Kurd di wa kongera de. Dibêjin gelek tişt hatine gotin, gelek tişt hatine axaftin. Heta jî dibêjin hin dewletên ereba nerazîbûna xwe ji wî şerê di navbera Hesedê û eşîrên ereba nerazîbûna xwe dane xuyakirin. Dibe ku hinek hêzên dî leşkerî li herêmê çê bibin. Gelo heger hat û qat xwestin ji ENKSê ku leşkerekî çê bike an jî eger pêşmergeyê roj ev ê li hundirê Herêma Kurdistanê wa bizîvirîn hundirê welat pêşerojê dibe ku ev sînaryo hebe yanî. Sînaryo bê guman yanî gelek tişta giftogo kirinin tiştê hatî ragihandin tiştekî gelekî kêm e. Hertim jî dema ku tiştekî radigihînin çi siyaset be çi serdanek siyasî be hemî rastiyê nabêjin. Nîv rastiyekê dibêjin. An jî carna tişt nadibêjin berewa ji wê jî çêdibe. Lê belê tiştê ku hatibû gotin ev bûn yanî peywendî kek Mesrûr jî bêguman yanî îro nuh bûye serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê dixwaze ji ber ku mesela ENKS encûmen li Rojavayê Kurdistanê ye û ew ew xwe lê dibînin ji xwediyê rêbaza Berzanî yanî ew jî rêbaza Berzanî ne gerek alîkarî hebe belê gerek têkilî hebe gerek hayê pêşeroja miletê Kurdê Rojava hebe divê hayê we herduka ew dixwazî yanî ew jî têke bi sûret de kek Mesrûr û eynî weqit daxwazê wa jî bike û çima xwe nalivînin yanî ez bawer im kek Mesrûr jî wek ku kek Mesûd Berzanî di kongerê wa digot Got hûn we feşel kir di kongerê taban yê Partî yê PDKS, Partî Demokratî Kurdistanê Sûriya. Divê hûn xwe nû bikin, divê hûn stratejîkî nû ji xwe deynin, divê hûn mekanîzmekî nû ji xwe deynin, divê hûn karekî baş bikin. Ez bawer im gazî nû ji wan jî hatibe kirin. Weke NKS divê karibin gelektir aktîv bin, gelektir çalak bin. Ne hema mesela beyanekê ye an jî çûnekê, serdanekê û vegeran na. Divê ew jî çalak bibin di pêşerojê de û ka çi ji herêmê jî tê xwestin karin alîkariya wan bikin. Belê gelek spas. Berêz Guman eger hebe gotinê xwe yê dawiyê eger na em ê bernameyê Belê wela ez dixwazim yanî spas mamoste Evdilbaqî min nexweş berda alîkî ji ber tiştê te amaje pê kirin û te gotin Yanî di tesrîba ku hatiye li ser navê birêz Brahîm Biro hatiye gotin ew jî tesrîb e. Yanî ez ez nikarim îtîmadê li ser bikim di ragihandinekê de ez bibêjim wa bûye ji ber min di televîzyona 24 û Rûdaw de jî guhdarî birêz Brahîm Biro kir ev tiştê ku di wê dengî de hatiye belakirin Yanî ew nav li ser ragihandinê negotin û bi awakî fermî jî tiştek nehatiye ji me re heta em karibin diyar bikin. Ve ji bo wilo min nexwest ez tiştê ku di wê tesrîbê de hatiye kirin belkî belkî heta radeyekî ew tesrîb ne dirust jî bê ez nizanim. Yanî ne bi awakî fermî ye ji bo wilo min hewl da ku ez nêzîkî vê vê mesela hanê nebim ez karibim bi awakî nirxandin rexna xwe bikim Ez bibînim ji ber Encûmena Niştimanî Kurd cihê hêviya min e. Ez ji bo wilo jî hêviya lêvegerekê jê dikim ku careka dî xwe nû bike, xwe bihêz bike û partiyên dervî encûmenê jî rê ji ware vekê werin encûmenê û û rê ji kesayetiyên xwedî rol di civakê de di aliyê rewşenbîrî de bê yan xeyrî wê nade bê, em karibin berevaniyê di ber doza miletê xwe de bikin û pêşeroja wê de bikin. Ez spasiya we dikim, serketinê ji wer dixwazim. Hûn bernameyeka bi rastî hadif in, hûn dixwazin rastî werê diyar kirin, bi bilind di yanî karê xwe bi yanî bi bilindayî karê xwe dikin, cihê şanaziyê ye ku mere karibê bi were yanî li cem min cihê şanaziyê ye ku ez bi were derkevim. û ez derketime berî niha jî û em hêvî dikin carnê dî jî eger yanî gerekî hebe ji ber hûn bernamicekî dixwazin tiştna bibêjin reîameka gelêrî di nav miletê Kurd de ava bikin û ev tiştekî wilo ji we re tê cespandin. Saeta we xweş, dîsa serketin bo we. Serketin bo miletê Kurd û her bijî çi kesekê ku di ber doza miletê Kurd û pêşeroja wî de xebatê dike. Saeta we xweş. Gelek spas mamoste Guman Huseyîn. Em jî gelekî gelek spasê cenabê te dikin ku tu jî beşdarê bernamayê me dibî û her wiha bîr û baweriyê xwe û têbiniyê xwe jî bi awakî zelal ji bo me pêşkêş dikî û xelkê me di wî warî de tiştên pêwîst didî ragihandin. Em gelekî spasê cenabê te dikin û her wiha mamoste Elbaqî tiştekî ku tu bêjî eger hebe kerem ke û em bigirin. Belê spas gelek kek Mîrza, ta spas ji bo kek Guman hebûna wê di nav me de. Bê guman te xeleka me dewlemend kir. Kek Guman ez tiştekî bêjim ne bes mesela wê vîdya kek Brahîm Biro hatibû belavkirin ew axaftin jê anî. Doh gotarek di rojnama Kurdistan ya ku bi navê PDKS derdikeve. Eynî ew xalên ku kek Brahîm di wê vîdyoya xwe de gotibû ew jî amaje pê dikin an jî ew dibe eynî yanî ew pirs hatinin pirskirin ew axaftin hatî kirin di navbera şanda ENKSê û kek Mesrûr Berizanî. Ji ber vî hawî min dubare kir min navê kek Biro negot li gel kek Sedîq li vir navî got ku vîdyoya wî hebû. Spasî ji bo hemî kesên ku ji me nivîsandin û komentarê xwe û şeva me jî kirin xweş bi va komentarê xwe ve û spasiyek taybet ji pismamê min yê ku înterneta wî qut bû derket Fethullah Huseynî em ê careke din wî bi xêr bînin em ê me înternetekê jêr bikirin bi xuyayê pereyê ene kes navê çi ye Rêveberiya Xweser li Silêmaniyê kêm bûye. Petrol kêm bûye. Petrol kêm Kek Goman û kek Xerwetî ji bo xwişka me Newroz. Belê. Belê. Ji bo cenabê te jî gelekî spas mamosta Elbaqî û temaşevanê ku ji serî heta niha bi me re ne spasê wan dikin û spasê Newrozê xwe jî dikin em ku eva du saet e nêzîkî du saet e li pişt ew kên qehra me dikişîne û her wiha em dibêjin heta bernamekî dinê bimînin di xêr û xweşiyê de li hêviya me bin em ê tiştê ku bibînin em ê bi we re parve bikin bi xatirê we şeva we bîne xweş. Spas bo we teva.